Belê hevalno ez carekî dinê dibêjim bi hefteyekî nû bernamekî nû em dîza jî pêşverê guhdarê xwe yê Dengbêj TV ne. Ez ser navê Dengbêj TV'yê ez silav rêz ez dibêm ji hemû guhdarê me re û êvar baş hûn bi xêr hatine ser serê min ser çavê min hatine. Ez bawer im îşev ez dikarim bêjim em bernamekî gelekî dewlemend em ê bi dengbêjê Mûşê bi dengbêjê Serhedê em ê bi we re berdewam bikin pêşberê we bin. Em carekî dinê em xêrhatina hemû nêvana dixwazin. Kesê ku bixwaze ku li me temaşe bike bira kerema xwe re bira peyama bişeyne bira parve ke ku li vê derê em bibînin. Lê di nava bernameyê de ricayek me jî ew e bira kes bi telefonê rêya telefonê li me negere lewra ku bigere bername qut dibe. Di serî de ez dixwazim rojevekî taybetmendî bînim ziman û hevalno hûn dizanin dengbêj rûmeta me ne û em ji bo yê dengbêja çanda dengbêja hunera dengbêja û em heft hev hevalê ku me dest daye hevdu em bernameyê xwe yê weşanê xwe yê bi zindî her hevalek me bi rojekî em bername çêdikin û ji ber wî em jî îşev jî rêza min e dora min e ez çêdikim û ji ber wî em ê bi hev re wextekî demekî gelekî baş derbas bikin. Lê di serî de ez divêm dengbêj Seyîdxanê Boyacî li Amedê ez silav rêzê xwe ji vir heya Amedê jê re dişeynim. Ez jê re şifa xêrê dişeynim, Xwedê silametiya wî bide û ew jî bi bedena xwe dêşê, bi laşê xwe dêşê û nexweşîkî pê re heye. Xwedayê Teala jê re şifayê bişeyne û em şifa xêrê jê re dişeynin. Li ser navê mala dengbêja em dibên Xwedê emrekî dirêj, tenduristiyekî baş bide Seyîdxanê Boyacî. Belê hevalno û wekê win dizanin Dengbêj TV Em me got serî de me got em heft heb hevalê ku em me dest daye hev du bi xizmeta gelê xwe de bin, xizmeta û hezkiriyê evîndariya dengbêjiyê bin, em ê bi we re bibin. Lê belê îşev gelekî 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 nêvanê me yê bi taybet hene, bi rastî nêvanê me yê navdar hene. Dengbêj TV awha ye, Dengbêj TV wekê tûrikekî defîneyê ye. Û her bajarê her malê dibe nêvan. Îşev jî em ê li Mûşê bibine nêvan. Dengvêjê me yê Mûşê wê îşev wê bibin nêvanê Dengvêj TV. Win dizanin Dengvêj TV armanca xwe çand û hunera kurdî ye, çand û hunera dengvêjî ku nehele ku xwedî lê derê bi tevê van moderatorê hevalê xwe ve em heya ji me were, heya ji destê me were em ê evî çanda û dengvêjiyê em ê bi saha serî guhdarvanê me û em ê bi hev re em ê evî çandê bimeşînin, pêş bixin. Ez bawer im kî îşev wê gelekî wextê me yê derbas bibe. Kesê ku hatiye li ser rûpela me em silav rêz em li vê derê hemû nêvanê xwe em silav dikin. Nêvanê me ez serî da bêjim ji Mûşê ne ji Serhedê ne em ê wana hildin niha li ser rûpelê win jî winê guhdar bikin. Şixîncê van nêvanê me ji herêma Serhedê deh wê hinekî surprîzê me yê dinê jî çêbin, dengbêjê me yê dinê jî çêbin. Em ê bi hev re binêrin ka ew surprîzê me kî ne, dengbêjê me kî ne û em ê bi hev re temaşe bikin û em carekî dinê divê xêrhatina we dixwazin hevalê ku dengbêj TV re alîkar dikin wê ji ber min de wê silav bidine guhdara belkî dibekî ku ez ber çav re derbas bikin hemû nivîsê we neyne ziman jî lê belê Ez bawer im hevalê me yê di vir de alîkariyekî bidin me, em ê bi hev re evî bernamekî xweş em ê bi hev re çêkin û carekî dinê ez dibêm silav rê ji hemû guhdara re. Ji vir heya Zaxo, hevalê mamosta Haşîm jî, Edîp Aytekîn, hevalê Reşat ji min re peyam şandiye dibê ez em amede ne, em ê herne Mûşê. Herne Gimgimê, herne Vartoyê, em ê herne Erzurumê, em ê herin hemû bajarê aliyê Serhedê, dengê Serhedê em ê îşev bînin bixin nêvanê we li mala we de em ê we em ê bibin nêvanê we hûn ê bibin nêvanê me. Em anha 40 heb li ser rûpelê em nêvandarî bi hev re dikin bi çandakî qedîm, bi çandekî pîroz em ê bi hev re bikin, bi hev re derbasî bikin wextekî xwe yê şirîn, ezîz Em ê bi hev re derbas bikin. Belê hevalê Reşat te ji min re daxwaz şandiye, ez ê daxwaza te qebûl bikin, em ê nêvanê xwe hildine ser rûpelê ka nê. Me re gîska me, şevberka me wî îşev çi bidin. Hevalê Ferzan silav rêz ji bo te, ji bo hemû hevalê moderator û xebatkarê Dengbêj TV'yê silav rêz. Silav rêz ji min jî Mamosta Haşîm, Mesûd Atîş, silav rêz ji we jî gelekî sax bin. Hevalno hûn tev jî ser serê min, ser çavê min re hatine. Lê belê li vê derê 40 heb mirov li vê derê me guhdar dike. Kesê ku peyam neşeyne em bi rastî navê wana li vê derê nabînin. Ancax em hejmarê bibînin. Reşed Can êvar baş. Êvar baş mamoste. Hûn çawan in, hûn baş in? Sax be, spas dikim mala te ava, Xwedê ji te razî be. Wala em jî baş in. Em evana evê tu dibînin, tev jî dengbêj in. Belê. Îro ji dûr de hatine, ji nêz de hatine. Dengbêjî vî welatê, dengbêjê Serhedê ne. Belê. Gelek dengê xweş li vir in îşe. Ez evî bêjim hevala Resat, ez bawer im telefona te destê te de diçe tê digere. Belê ez ez sabît dikim, ez sabît dikim. Biedilînî, biedilînî. Na na cê wî cê cê wî hazir e. Belê. Ewha Ewha gelo çere deng tê? Deng gelekî baş tê, lê belê hinekî ku deng hindik were hûn dikarin ciyê xwe biguherînin, bira heval werin nîzikê mikrefûnê, belkî hinekî dibe zehmetî jî. Ha, her bêjî, her bêjî. Mikrofon heye, tembûr heye, orket ew heye, ork heye, yani tev her tişt tembûrvan heye. Deje em ê em ê awha dest pê bikin. Em ê ji te re dest pê dikin. Pîşî em xêrhatina hemû nêvanê me, mamostayê me, dengbêjê me yê bi rûmeta me. Dengbêjê Mûşê ez bawer im sürprîzê me jî tu nav bike ez nav nakim ji guhdara re. Ez xêrhatina we dixwazim. Mezina tê me destê wan, piçûka tê me çavê wan. Ez silav rêz ji vir heya Mûşê. Silavê em bêjin Îswîçre, yê Almanyayê, yê Holanda, yê Belçîkayê, yê Edenê, yê Îstanbolê. Hevalê me yê ku ana li ser rûpera me guhdar dikin heyrekî li bajerekî disekine, heyrekî li welatekî disekine. Yê Zaxoyê her hevalek me li ciyekî disekine, ez silav ji boyê hemû hevala, kesatiya hemû hevala re ez silavê xwe ji hemû û nêvanê te, cimeta we, dengbêjê me yê mamostayê Şirîn Delal re dişeynim. Hûn tev jî ser serê min, ser çavê min re hatine. Ez jî ez jî li ser navê ez jî li ser navê mêvanê me yê li vir hazir in vê gavê. Silav û rêzê xwe ji te û ji kesê ku me temaşe dikin vê êvarê li ser rêya Dengbêj TV ser Facebookê rêya Dengbêj TV em silav û rêzê xwe ji teva re dişînin. Li ser navê wan jî ez dibêjim silav û hurmet û rêzê me heye. Ez ev viya ji te re bêjim Kekê Zulkîf wexta ku em anha bernamê dest pê bike em dengbêj kilama bêjin dibe ku me teva negire wexta ku bêje ez car carna wiha telefonê diguherînim bira kî kilam bibê ez didim ser wî û ew ê dev dora wî. Zêde destê te re bira nelerize telefon. Na na destê min a tune, destê min a tune. Wane zêde rû û rind dernayê zanî. Lê belê bira kerema xwe re li wê derê jî bira her hevalek me telefonê xwe bigirin. Hevalê ku telefona wan hene bira ew jî bikevne rûpelê. Bira ew jî bikevne rûpelê Reşad can. Bira dostê wan, heval hezkirinê wan, bira me guhdar bikin. Îşev ji boyê me şevekî taybet e. Serî da jî, şerî da jî heval Reşad ez spasiya xwe di kesayetiya te hemû nêvana re dikim. Te evî derfetê halê, kanê halê, te ji me re anî holê û ez spas dikim. Ji pê birim. Na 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 pêgirtin nabe ha. Pêgirtin nabe. Na na pêgirtin nabe qurban çavê. Belê. Reşad can, dengê min tê te. Belê dengê te tê mamoste. Belê tu xwe amade bike ez dixwazim xêrhatina hemû nêvana bixwazim heval û hûn zanin Deqekî misade bike ez kamera da alî para heval. Jî xweydan didim ana klîma jî dişixule lê belê kelecana van dengbêjê me yê xweşik mamostayê me yê delal bi rûmet ew jî li ser rûpelê ne ew jî kelecanekî herî cuda ye. Hevalê Emîn xebatkarê Dengbêj TV ser serê min ser çavê min re hatî. Hûn bi xêr hatine. Hevalno belkî navê we ne mimkün e ez navê we hemûya bînime ser rûpelê bînime ziman. Lê hevalê alîkarê me yê xebatkarê me yê Dengbêj TV em ê bi hev re îşev evî bernameyê biweşînin bi hev re bi alîkariya him xebatkarê Dengbêj TV him guhdarvanê me Em dikarin sînor awha bidin nava bernama xwe. Hinekî hevalê me dixwazin ku daxwaz bişeynin dengbêjê me di Tirkiyê wan de hebe ewan kilama jî bêjin. Lê belê Reşad Can em ji te de dest pê kin Reşad Can kî ye? Reşad Tunç kî ye? Ji ku ye li ku şekine li ku jiyan dike? Bi kurtayî bîne ziman em ê îcar kilamê xwe dest pê kin. Mamoste ez bi gelo mîkrofonê em bêjin Dûr bide. Piçkekî dûr bide yan dengî piçkek kêm ke. Eger ku hewce ye em bi mîkrofonê biaxifin eger ne hewce ye em bê mîkrofon biaxifin. Mîkrofona xwe piçkekî dûr bigirî zêde nede nîzikê ber devê xwe piçke a jêr de dûr bigire wê daha baş bibe lewra hinekî girseyî hûn Cemaeta we jî giran e. Baş e, kerem ke. Ez Reşat ji gundê Mîra me. Kerem ke bira vî carê wisa derbas be cara dinê ez dixwazim ku bêdengî bibe bira Gelekî guhdar guhdar. Telefon telefonekî ji apê Heybet re hat dengbêj. Apê apê Heybet dikare aha di ciyekî derê aha. Erê. Na na tamam ew Hevalno ku telefonê we hatin kerema xwe re rica min ew e mamosta zanî piştê vî bernamê belkî em dikarin bêjin 40 hezar 50 hezar însan evî wê bernamê guhdar bike. Û bira bêdengî be bername me gelekî wê daha xweş bibe. Spas dikim. Kerem ke va. Yekî Zülkif, Yekî Zülkif ez dixwazim berê ewil nasîna mêvanê xwe em bikin. Kerem ke. Ez ji gundê Mîra me navê min Reşat e. Ji Vartoyê, Mûşê Vartoyê yanê bi navê Kurdî Gimgim. Belê. Ez ji gundê Mîra me. Dengbêj Sulhedîn û Dengbêj Fexredîn û apê Hec Bedir, Dengbêj Hec Bedir. Evana birayê hev e. Deqekî Dengbêj Dengbêj Hec Bedir. Hevalê Ferxedîn li wiha te ba hevalê Ferxedîn bira xwe bide naskinê ez li vê derê dinivîsim ez hevala ez jî dixwazim nîziktayî em hevdu nas bikin. Belê belê. Na na ez ez didim ez ez didim teva. Kekê Kekê Fexredîn li vir e. Fexredîn Sulhedîn Nûredîn Hecî Bedir. Evana birê hev in. Çar hev bira ne ez wisa pêşî Hecî Bedredîn Hecî Bedredîn jî heye ne wisa? Hecî Bedir eva Hecî Bedir apê Hecî Bedir ev birayê mezin e. Birayê birayê mezin ew e. Sulhedîn û Fexredîn ji xwe tu zane ferqê cêwî. Belê ez nas dikim. Erê. Ez mamosta Nûredîn jî nas dikim. Belê. Belê. Ew jî birayê wan ê ji wan piçûktir e. Belê. Û du hev jî mêvanê me bi xêr hatine ew jî ji Qereyazî hatine. Belê. Tekmanê. Ji Qereyazî hatine. Navê her mêvanê xwe jî hildin. Dengbêj Zekî û dengbêj Heysayî. Belê. Farûq hebû. Ez bawerim. Hozan Farûq ew jî braderê min ew jî em salê hev in ew jî li vir e. Ew jî Hozan e. Ew jî kilamê dengbêjî jî ez bawerim dibêje. Hozan e. Belê. Em wisa ez dixwazim bi kekê Suhedîn de em dest pê bikin bira Awha di rêziyê de yek û yek û bi kurtasî xwe bidin nasîn. Belê, kurtayî ew bikin em wext jî biraz zêde bi axaftinê derbas nabe. Gelek ana seda zêde ana mirov me guhdar dikin em kurtayî wisa derbas bin. Kerem ke bide kekê Bira bira hema xwe bid kurtasî navê xwe bêjin û yek yek û yek û dest pê bikin. Belê. Belê, belê. Fermo. Selam aleyküm. Aleyküm selam mamostayê min ê ezîz. Ser serê min, ser çavê min. Ser çavê te sax be, ez çavê te paçî dikim û tu sax be û kesê li dora te û ew kesê ke vî bernama hanê temaşe dike, hemû kesê li ber ekranê televizyona telefonê sekinîne û ez selav û hurmet û rêzê xwe ji bona her kesî pêşkêş dikim. Ez vê bernama te û kekê Reşat biraziyê min e û ev tiştê hanê dayî çêkirinê girêdanê û em jî li kêleka min rûniştiye çavî paçî dikim ji welatê xerîb dûr hatiye ser çavê min ser serê min û di serî de û cemaet û dîwana me ya rûniştiye gelek hunermend di nav de henin û saya û kesê fena ke xebatkarê fena we û lê dikare hinek tişta ji tariyê derîne, hinek tişta bînike ku ku zelalû ronayê ji ber wî yekê em dibê destê wan sax be. Her hebe li dinyayê birakinê emrê wan dirêj bin. Lê îşev nîvanê min ê xerîb hatinin ji Qereyaziyê û serî de ez xêrhatina wan û cemaeta xwe giştî dixwazim û serî de Hecî Bedir birê min ê mezin e, abê min e, kêleka min rûniştiyê, ez destê wî paçî dikim û carê ew rû neniştî programa, ew jî sewa xatirê ku îşev Reşat hatiye, nîvanê me yê xerîb kekê min Zekî dengbêj tevî Hecî Seîd, Zekî ji Qere Yazê ji Qapaxliyê ye, Heysayî ji Sêlemeza Jêrî ji Goma Hewê ye û serî da car de dibêjim ew ser çavê me re hatine ew nêvanê me ne. Hecî ji kê derê bû? Hecî te bû kîjan gundê bû? He Hecî Seîd ji Qere ji Sêlemeza Jêrîn ji Qere Yaziyê ji Sêlemeza Jêr ji Goma Hewê ye. Belê mamosta kerema xwe re we mikrefûnê ku we girt zêde nîzikê devê ber devê xwe negirim mikrefûn deng baş belê rast e. Hela mamosta em bê mikrofon çawa tê deng? Em anha bê mikrefûn e. Anha bê mikrofon e. Anha jî baş e. Anha jî baş e. Me danî ser masê. Tamam ihtiyaç çêbe ez ê bêjim mikrefûnê hildin hevala Reşat. Biraz ser masê be zaten deng dikişîne. Dengê dengbêja jî bilind e. Dengê apê Serhedê ew ê aha bêje. Ew ê aha bêje ez bawerim ne hewciyê mîkrofonê ye. Na na ne hewciye belê rast e. Kerem ke kekê Silhedîn mamosta. Kerem em zêde wextê. Lê em wextê cemaeta xwe nedin girtinê û cardinê û ser navê vî dengbêjiya hanê, ser navê vî programa hanê, ser navê programa Kekê Zilkî Reşat biraziyê min û a Hecî Bedir birayê min ê mezin û kekê min ê Zekî ji Qapaxliyê ji Qereyaziyê hatiye ser çavê min re. A dudiya jî Hecî Seîd jî ji Sêlemeza jêr cardin min ji te re got ji Goma Hewê ye. Birayê min ê Nûredîn û ew ji me piçûktir e. Û Fexredîn jî ji xwe way hat kêleka me, ew jî cêwiyê min e. Hem cêwiyê min e, hem birê min e, hem xinamiyê min e. Bela şerê min e, çawa bike, dikim nake ji ber xilas nabim. Her bêjî, her bêjî, her bêjî, her bêjî. Kekê Farûq jî sazbendê me ye, ozanê me ye. Hunermendê me ye. Hunermendê me ye. û yekê me sazbend jî rûniştî ye û Xwedê Teala û miradê temamê hazira bike ê wî jî bike ewledekî bi xêr bidiyê û ew jî xinamiyê me ye kekê Ethem. Belê. Û serî da cardinê ez dibêjim hûn xêr hatinin û tu dixwaze em dest bi kilamê bike tu dixwaze em dest destûrê bidike keleka xwe ew ê xwe bidin naskirinê Dengbêj Serhedî ji hemyara selama dibêje. Em ê dest bi te de dest pê bikin. Kilam bêje hîdî hîdî em ê wisa hem nas bikin hem kilam bêjin. Kerem ke. Canê can. Mevê mala bavê delariya dilê taxa wan wî aliyê. Ew ê mala bavê kewa goze taxa wan wî. Tariyê hela rabe girê di beşna zirav Şekişê biskêşên û qusandî Ser hinarê sûretên xana rûya bide we Walî mala min ê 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 ji te re Ser hinarê sûretên xana rûya bide we Walî we Min dî heyfa kewa min a gozel Çima ji kotkê mêrê xirab ra bû bêwer malî wê Hela rabi bala xwe bide zêdê çilî qerqaşî Ji êvarê heta sibê çawa dide binê serê evî kotkê mêra bide wer Sorî mala min ê mala wê min ê mala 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 min ê li te re Were mala min ê mala ê ax min ê mala ê min ê li te re axê. Canê can. Ahî ahî. Can. Bevê mala bavê delalî qatilê min hem berê Ew ê mala bavê kewa gozel hem berê wê Wey. Çawa min day diliga da îskan pêle Ew ê bejna xwe berdayî fîstanekî kesk û sor û zerê wê Zerî min gazî kir tu kerem ke ji dîwanê were û derê wê Bila çavê min van û bejna tê bikeve Ew ê berê min te welatî xerîb û qurbetê Ew di dilê min de çê nebe Ew kul mere ku mere ji û tev kewe Serê mala min ê mala wê min ê Ax mala min ê mala min ê mala ê min ê mala min ê li te re axê Can. Saet xweş. Saet xweş. Me va îşev şeve bextê min û te re Hela rabi bala xwe bide şeva ew tariyê Ez ê derke derê malê Me dê îro cematekê li dora mala me de hatiye rûneştiye bi deng bêj û bike weranî wê. Dola bira min bala xwe dayê ew ê îro ji welatê xerîb û qurbetê ew ê reşatê biraziyê min bi xêr û silamet çema me ra dengbêjekî ro bi xêrî silametî wê walî wê. Ela rabin ba bala xwe dayê çema fena şalûl û bilbila Sulhedînê dengbêj dixwîne ew di êvara xwe dê daş xwe ra bike wê her walî mala min ê mala wê min ê ax mala min ê mala wê wê min ê mala min ê mala min ê mala min ê mala wê ax min ê mala min ê li te ra axê. Canê can. Can. Belê. Hema kram bêje. Saeta te xweş be mamosta Silhedîn. Dengê te sax be. Te her hebî. Bijî her hebe. Ser çavê min ser serê min. Kerem ke. Em dengbêjê xwe yê duyemîn nas bikin. Evelê keko ji te re êvar baş be. Selam aleyküm. Ser serê min. Silav rêz, hurmet. Çavê çavê min û tu hebe spas dikim. Tu çi wanî tu baş î duruma te? Ez baş im, hûn baş bin, em gelekî baş in. Başbûna me bi we heye. Hûn her hebin. Hûn her hebin. Her hebe, tu her hebe. Xwedê ji te razî be. Cim programa me jî bi xêr be, bê qeza bela be, li ser xêrê be. Ew kesê temaşayê me dike, ha li dora me, ha li dora dinyayê temamê ra giştî ra silav û hurmet dibêjim. Ez dengbêj Fexredîn ji Mûşê li Barto gundê Mîra. Belê. Here ka Fexredîn were çi bibêje? Kerem ke kekê Ferxedîn. Vay vay vay. Salê. Canê can. Hevalna divê görüntî tune ne dikarin hevalek me ya bindî ser. Kerem ke. Berdewam heval Reşad. Canê can kekê Ferxedîn, canê can, saetî xweş, di her hebîn. Spas, spas, dengê te sax be. Belê. Aleykim selam ser serê min, ser çavê min. Eko ez Hacî Bedir wele carî em neketime bernama ji kêfa van her du birayên me ji derva hatine seba xatirê wan ez jî qatilmiş bûme ez ê were çewkîkî du çewkiya bibim. Ez destê te radûsim apê Hecî, tu ser serê me rahatî, ez serê herê mezin tî. Ke bernama we jî xêrlî bi bimbarek be. Gelek sax bî, ser serê min ra. Li dayê nafiyayê bi sêdinga dikirîn gacî digo Fatimê xwe hela biravezê bigiharê ûşê milandirê wartoyê gonîgê xinûsê diketim li qêrînê li kotînê li warê li gaziyê hela tu mêzeke li vê zulmê gelo li vê zelaletê way. Canê can apo. Gelo li vê zulmê li vê zelaletê kesekî xudanê xêra tune xeberekî ne bi xêrî bibe seyîdê nêriyê ra bibê lolo seyîdo tu yê çi sekinî bî kevirî bi destê bavê Şahli Riza Şêxê Îrşadê dînega dînê Îslamê qeydê esprê digirtin dibirin li sûka bajara Diyarbekir ji xwe re avitin heywax li min nezaretê. Ax nemînim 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 Ez ê li pêbavê Şalî Riza Şêxê Îrşadê Dîrega Dînê Îslamê ra cotekî koloş potînê sûka bajara Diyarbekirê neqetînim neqetînim dayê. Wey saetî xweş. Lele dayê Rebenê Medîna piyayê bi sêdenga dikirî gazî digo Fatimê xwe hela tu rami sibê ez ê bigiharê Mûşê Milazgirê bi Vartoyê bi Gonîgê bi Xinûsê diketim li Qêrînê li Kotînê li Hewarê li Gaziyê em ê ji xwe re rûniştin. Kasekî li vê zulm û zelaletê me ji xwe re guhdarî ke. Hela tu rabidêna xwe bidê. Îro dîsanî kesekî xwe danê xêra tu ne xeberekî ne bi xêrî bibe Seyîdê Nêriyê ra bibê lolo Seyîdo tu yê çi sekinî li vî kevirî ye. Pêse swarê Hesen û Cibra ji xwe ra riya Îranê gelo erênî bike. Belkî kula Xwedê bi kul bi bikeve mala Misto Kemal rûniştî li Enqerê gelo ji van şêxan û murşidan re ji xwe re bêbextî kir. Dida destê Tatar û Laza dibir çûka bajara Diyarbekir. Serê van şêxan û murşida bi balta jêkirin bira oy. Nemînim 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 nemînim. Ez ê li pê bavê Şalê Riza Şêxê Îrşadê Dîregatînê Îslamê ra coşekî koroş pozînê sûka bajara Diyarbekirê neqetînim neqetînim daê. Canê can, canê can. Selam Apo, aleyküm birayê Zekî. Apo ez tême destê apê Bedir. Bi rastî apo lebê. Esselamu aleyküm Zilkif. Ser serê min ser çavê min. Tu ser serê min rahat. Ser serê min kekê Zekî. Divê topluma handa ji we re selama xwe berê çînim paşê ji we re kelamek bêjim. Kelam min xwe çêkiriye. Meqamê apê Sadiqê kelam ya min e. Ez ê ji we re kelam ki bêjim. Kerem ke kelama xwe bêje ez têm apo. Fermo. Sebrê sebrê hayra sibeye ez ê ebedî harê ege bola dikede em li kula dilê min û tiraya wê bidar bide Beyna barê xwe bedê ez ra feda erîta grahaya ana eşîne Verin derê camiyar û medresa xwe de arabyo wê elo ev çikîne Herkew kesê ku hersa birîndar vegeriya ber ber doktora dermanê birîna xwe nedîbe. Bi qelbê safî destpêş bigire xwe bavê ser merteda bavê xwe belî jê rica bike ji xwedayê xwe rica çî be. Xwedê jorê ricayê bike bike jêrê birîna bike û xwe bê bîne ma ne ma nema nema min têr nedî xeye. Keko min têr nedî min têr nedî ez kewa gozel xezala ku bibim nebûm ketiye yazixa çav biriyê bavê xwe bedî Şêx Cemalê gebolan û bi hesret revin ez e çima ax li min ê wa min têr nedî way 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 Sebrê sebrê heyra sibeze bi diyare Gebola dikede wê eliya ene Beyna bavê xwe bedî ez ra dirêje bena da grihana wê la reza ene Canê can. İla bere ev çikil dere camia eno yo le medresa ene Bavê xwe bediye mürşide ilmê wê elo xwe bima ene Herkew kesê ku qelbê savî destpêş bike xwe bavê ser merqeta bavê xwe bedî jê rica bike. Ew li jorê ji xwe daye xwe cew li jêrê bedî be ji wê êna elema lema wî ema lema min têr nedî xeyê. Keko min têr nedî min têr nedî ez kewa gozel xezala kûrbûm nebûm ketiye yazixa çav biriyê bavê xwe bedî şêxê ku werge bola dan û bi hesret re venezece em xwe yo em min têr nedî way way way. Sebrê sebrê heyra sibeye ez ê bi diyare ege bola dikete la elbî. Canê can. Hacî gezê gumsilqê savî destpêş bike xwe bavê ser merqeda bavê xwe bedî jê rica bike. Ew ji Xwedayê xwe caşibe Xwedê li jor duayê wî qebûl ke ji jêrê ji gunahê xwe bibe erûn ta ezî eman ema ê ê ê ê nema ê ê ê ê qeyê Ax eman eman min têr nedî keko min têr nedî birayê zikî min têr nedî yazixa çav û biriyê bavê xwe binî Şêx Cemalê gevola gevolan û bi hesret re benezegim wî li min ê çima min têr nedî Vay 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 Wey te her hevî te her hevî. Kekê Zilfî Zikî bêvara te bi xêr be. Ez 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 dengbêj Hacî Seîd ji Belê. Qeleyaziyê ji Sêwlmenda jêr im. Ez jî kilamê Reso dibê ya pê Reso dibêjim Xwedê Teala rehma xwe li temamî dengbêjê me yê mirî ke. Ew însanê ku me sêr dikin her çar perçeyê Kurdistanê selam û hurmetê min ji wan re ye. Tu ser serê min ser çavê min re hatî deqekî destûra te be ez ê tiştî bêjim paşê Hecî. Destê te ratmişim Hecî. Hevalno kerema xwe re win par vekin em ê gelekî pê kêfxweş bin. Bi rastî ev e arşîvekî, arşîvekî çand û hunera dengbêjiyê ye. Çand û hunera bav kalê me ye. Anha em belkî nîzikê 200 heb kes guhdar dikin lê ne 200 heb e. Her malekî pênc heba gava meriv binihêre nîzikê 500 600 heb însanan ha me guhdar dikin. Ev bername halê di nava hefteyekî de em dikarin digêje 200 300 hezar kes însan guhdar dike. Lê hewcîbûne ku evî arşîva me yê, çanda me, hunera me yê dengbêjiyê ku em awha em evî xizmetê em bi hev re bikin ku par vekin em ê gelekî pê kêfxweş bibin. Her dengbêjek me mamostayekî me ye, bi qedr e, bi qîmet e, bi rûmet e. Ev jî arşîva me bi dengbêjiyê heya roja îro hatiye, divê em par vekin. Carekî dinê jî kesê ku anha me guhdar dike, kesê ku peyê bernamê jî me guhdar bike, em silav rêzê xwe ji hemû mêvanê xwe re, hemû guhdarvanê xwe re dişeynin. Em ê niha bi dengê mamosta Hecî Seîdê Qereyaziyê em ê anha berdewam bikin. Fermo mamosta. Belê. Lolo Can. Lolo Muhammed ala min diyarene wala khalilake Berxa min diyarene wala khalilake Rebdene Muhammed zagule bar besir ba Muhammed melate minazil bu barana berteylake Ora de bar bi çahid ba Muhammed murad khala muberkhe Can. İnsan bavê Muhammedê min re kece Dawid dozê duêmeke û Canê can. La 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 no ve sa sa güneye hezbe o e o e o e o e o e o e o e o e o e o e o e o e la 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 le la ve sore ye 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 ye. Lola Mamed ola ji mara marê reşê kuvî marê min ji serê heta dêlê xwe dibivî maro dê ji te dike birde xalet da birîvî Te xwe berî mezelê Mamedê Di qebra reş û tarî de xwe nadîne li bejna Mamedê me li gulikan û gulbenda Canê can. Hevalê Zekî êvar baş. Êvar baş ser serê min ser çavê min. Ser serê min. Kekê Nûredîn. Xwedê ji te razî be Belê Nûredîn. Tu çawa nî Kekê Nûredîn başî? Sağ olasın, Xwedê ji te razî be. Wele cewî dayî yanî ez carî der neketim ji bo Reşadê birazê xwe ez îro derketim. Hûn taca serê me ne, hûn çavê me ne. Ez hevî bêjim, eger destûra we, cimeta we hebe ez dixwazim tişkî bêjim. Bi rastî em divên hebûna Kurda, nasbûna Kurda, zimanê Kurda bi saha serê dengbêjiyê heya roja îro li ser pê xwe sekiniye. Bira eva her kes bizane, dîrokvanê me dibêje anha gelekî mamostayê me yê ku li ser dîrokê, li ser ziman, li ser wezê, li ser edebiyatê, li ser dengbêjiyê anha me gelekî guhdar dikin. Dengbêjê me yekê wekê Mihemedê Beyro, Mamosta Hemed, Cemalê Xinzor, Kemal Subhandax ev gelekî însanê me yê ewha qedir, qîmet û anha li ser rûpela me me guhdar dikin. Dengbêj ku nebiya bi rastî îro belkî ev zimanê me tune bû. Ez dixwazim evî bêjim. Û yanî em îdî ji bo yê xatirê hev derneyên. Dengbêjiyekî her kes nikare yekê wekê cimeta we dengbêjî bike. Rica me ew e hûn dengbêjiya xwe berdewam bikin. Dengbêjî rûmeta me ye û rûmeta nirxê gelê Kurd e. Em dixwazin îro şûnda hûn her hevalê me heft heb hevalê me li ser rûpela me Dengbêj TV hene. Em dixwazin her heftê hûn bibin mêvanê me. Yek hev, du hev em dixwazin hûn bibin em leba evî xizmeta vî zimanê xwe, çanda xwe, hunera xwe em xwedî lê derên. Eva jî tekoşînekî herê mezin ku em xwedî li zimanê xwe, li çanda xwe, urf û edetê xwe em xwedî dertên. Ji ber wî divê em ji ber xatira em derneyên, em ji boyê xwe dertên, em ji boyê zimanê xwe dertên, ji boyê hunera xwe, çanda xwe, kultura xwe. Ez carekî dinê dîza dibêm silav rêz em ji kekê Kekê Nûredîn guhdar bikin ka wê ji me re çi bêje. Evdal digote mola bi tirk û tasîpanê bi xelatê Ê diketim la bi dar û Hey lela min got çavê bavê te kor biye wele min got dinyayê na Lela min got dinya li ber çavê bavê te bû li mînanê gol Axîne Canê can. Were ebûr nabe ebûr nabe ebûr nabe Le min got wey kaliyê wey kaliyê Lela min got kaliyê li me kal kir Xortaniyê mala xwe ser min da bar kir Lela min got xîzan bika dilê xwe ji me sar kir Were wey kaliyê wey kaliyê wey kaliyê Lolo tembûla bi got mirin çêtir e ji halê feqîr. Bexêr. Canê can. Canê can. Evda digote mola bihare min got dengê qulinga tênê la dike ew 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 engîne ew Lela min got bihare refê qulinga hatine la li bavê terhê ew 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 ewrî ew Lela min got ew qulinga li dawiyê mînanê bavû li birayê wî be ew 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 emirî ew Lela tu yê ji min re wê qulingê bigre, min bavê kêşê Alî Wartoyê Malaşê Heyderê Kêrsê li Riza çî bi Mekî Xaliqê Rebê Alemê şîfakî ji bo wê te re bîne. Li min got ebûr nabe ebûr nabe ebûr nabe were wey kaliyê wey kaliyê wey kaliyê. Lela min got kaliyê me me ew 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 kalkê ew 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 Lela xortaniyê mala xwe ser min da ew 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 barkê ew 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 Lela min got qîzar û ka dilê xwe ji me ew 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 sarkê ew ew Were wey kaliyê wey kaliyê wey kaliyê Lele tembola min got bere çêtir e ji halê feqîrê. Nexweş. Her hebî, her hebî. Her hebî. Evda digot mola min got quling hatine la bîstû şeşe Lela min got perê qulinga bûne habe ew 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 nexşe ew Can. Lela hatî di çavê bavê te da kolanî nawele divê ava ew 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 reşe were ebûr nabe ebûr nabe ebûr nabe were min got wey kaliyê wey ka ew ew eliyê li min got kaliyê li me ew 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 kalkê li xortaniyê mala xwe ser me da ew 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 barkê ew ew were wey kaliyê wey kaliyê wey ka ew ew eliyê Lela te mola min got bile çêtir e ji halê feqîr. Can, saet xweş. Gele dengbêjê li wê derê jê re hayî hayî kîn qurbana we me mamosta Ayja em ê em ê ewha bêjin em ê werin ba Hozan Farûq Hozan Farûq bira bi tembûrê ji me re bi rîtîmê bêje em ê îca bizvirin dîsa ba hevalê Reşad ba dengbêjê din. Belê hevalê Zilkîf destpêkê de ez spasiya hemî hevala ê ser TV'yê li me temaşe dikim. Spasiya hemî hevala dikim, xêratina hemî misafira dixwazim. Ji vir heta Edenê silav û rêzê xwe ji we re dişînim. Belê ê me ozanî ne hinekî stranbêjî, pir ozanî ne ozanî zêde ten hinekî stranbêjî em ji we re ha bêjin. Em ji stranek jî diyarê we kin. Fermo. Em strana Derpêşê Evdî diyarê we kin. Kerem ke. Hunermendê me yê li wê derê jî ez silav rêzê xwe ji hemiya re dikim. Navê wana min pirs nekir, bira biborî. Delale vay delal Delale vay. demînim ez demînim lo lo de lo lo. Canê can. Dewrêşê dilê min siwar bû li derê mala bavê min peya bû. Dewrêşê dilê min revelê siwar bû li derê mala bavê min por binê peya bû. Badê xira bike destê min ji agirê cixarê ji fîncana hatin û çûyîna mêvana xalî nebû. Min di keçika cînara xeberê nelxêrê ji min re danîbû. Digo lilê por gulê ma tu nizanî dewrêşê dilê te xeyr bû ger û mal bû. Ew ê wî gavê çavê min mînanê tawiya berf û baranê ji hêsra xalî nebû ez demînim ez demînim ez demînim ez demînim lolo delalo. Canê can. Delalê way delal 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 way delal way delal Ez demînim ez demînim ez demînim lolo dewrêşo Dewrêşo lawrê mala bavê min mêvanî Berxo lawrê mala bavê min mêvanî Wezê bidim delalekê dilê xwe kuravek solê Gulistanê Wezê ji dewrêşê dilê xwe re şerjê bikim ya sora serberanî Gava kalê bavê min pîra dayika min gote Lilê pargulê kalê mî ya sora serberanî Wezê bibê pargulo Şivanê me lawê xelkê bû Şev û tarî bû şeveş bû miya sor dawî ma bû gura par bû Wez demînim wez demînim wez demînim lolo delalo. Canê can. Canê can. Belê spas. Her bêjî, her bêjî. Saetî xweş. Belê em werin ba Reşad Can, ka Reşad Canê ji me re çi bêje? Reşad Can tu jî di nava cimetê de tu jî gelek kilamekî ji me re bêjî. Em ê gelekî pê kêfxweş bin. Belê hevalê Reşad, em ê kilamek jî ji te guhdar kin. Belê mamoste ez ê jî kilam bêjim, kilamekî bêjim bo xatirê te û cem kesê ku me temaşe dikin. Gelek dengbêj, gelek hevalê hevalê me tev jî rêz rêzdar in, tev jî bi qîmet in, bi qedr in. Silav û rêzê me ji bo teva kesê ku me temaşe dike li ser navê li ser riya Dengbêj TV'yê em pêşkêşê wan dikin. Rastî jî li vir dengbêjê wisa giran hene. Meriv li ba wan nikar kilama bêje lê ez ê bêjim ez pêşta lêborîna xwe dixwazim ji wan. Kêmasîkî me jî hebe bira li qusura me nenêrin. Belê. Carekî dinê heval Belê kerem ke. Carekî dinê min got ez xêrhatina hemû hevalê nêvanê me li ser rûpelê ez xêrhatina hemû nêvana dixwazim eger ku em navê we nikarim bînme ziman jî bira biborînin kêmasiyek me hebe jî bira qisûra me nehêrin biborînin em uzrê xwe dixwazin kerem ke Reşad can. Kêmasiya me hebû tu jî biborîne ma tenê em biborîn nabe. Bê kêmasî nabe mamosta bê kêmasî nabe guhdarê me jî em silav bikin car bi cara Ser navê we jî ez silavê we ji guhdaran re dibêjim. Kerem ke kekê Reşad. Ez jî kilama xemê dixwazim bêjim. Her bêjî, her bêjî. Ger ku ger ku kekê Şakir li ser bernameyê ana me temaşe dike silav û rêzê me ji vir hetanê Aydinê ji wî û ji mamostê mezin apê Zahar re sêmê destê wî her wisa Mihemedê Beyro mamostê mezin mamostê. Mamosta Kazo gelekî mêvan ana me guhdar dikin belê. Gelek silav û rêzê min ji te re belê. Fermo. Axle Canê can, canê can. Xemê Dil bi kulê var ro çuava ro li me nema ro derenge siya gulê bişkivî selam da bi koka keleme. Te ji xiyala berda me xema xem û xiya ji bona min û teva nema am û alem tev zewicî sala par bê çavê te ji min re sozek da wez hêviya qewl û qirar û soz û bextê te mayê. Can. Sala par vê çaxê ez guna dîwana rewşa civata bûm. Sala îsal dest helandim kirim kuma devê kaniyan û çema ava malî xirav jê dikişiya xuma hûr jê nemayê. Can. Sê pa ji destê gundê kotî mêrê te ma di dawiya emrê min de dest kirim hêsîra dîla dest ecema lê. Lê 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 lê. Canê can. Xemê Dil bi kulê war ro çuava rol me nema ro derenge siya gulê ketî koka kerenge. Sala parvî çaxê qelb û maşiqê mal û halê temelê dunyalikê ez evdalê xwedê bû maşiqê çav û birê reş û belek dêmanê sorgulê bejna te ya zirav ya navê Ehmedî terzê di hakimî şemlê di erebî kofya te ya jê dişenge. Li dorê lepandî şal û şamaqê Diyarbekir reng bi reng e. Min ê xwe berda bajara Diyarbekir li ser seraf û kuyumciya. Min got ez ê wekim hûn ê bi Xwedê ki bazinê xema min xwar û margirê nedin. Bavêjin ser qisqanca, bavêjin ser kevirê aqût û zibiltaş û kesk û sor û hemû reng e. Ya. Min ê dêna xwe dabû bê bavê zêrkarê li ser bazinê xema min kirine qal û ceng e. Min ê bazinê xema xwe helanî anî yanî malê avêtî ser zendê kalîger. Çevê payîz û kanûna dirêj bûn donzdeh saet bûn. Evî zendê xwe yê kalîger a bi ser min evdalê Xwedê. Bi azaniya me lê re min serê xwe ji xewê bilind kir. Min ê bala xwe dabû çar tilika ji zendê kalî gewra tenge lê lê. Xemê Bira Urimê dê gawirê bav Ecemê Dosta lawikê dil bi xemê Belaya Kerbelayê qalibê min ê vala ruh û elametê min li cem lê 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 Canê can. Bala te ava be. Çavê te paçî dike. Gelek saxî, gelek saxî heval Reşat. Saeta te xweş be, dengê te sax be. Belê. Qurbana çavê te bim. Kekê Reşat gelek xweş got û pir. Mihtaciya me bi cîwanê fena we heye. Lê em êdî bû kal. Min ji apê Zahar re got, Apê Zahar, ez ana wî selav dikim û tevî dengbêjêke hunermend kesêke temaşe dike sebeba gişte re dibêjim. Min got apê Zahar min re telefonê de kilamekî bibê. Wey got xortê gimgimê got bihar e, berf dibare û got çûçik dixwînê li guliyê dar e. Bi 366 ziman e. Got emrê apê Zahar ketî 67 e. Lê ew tiştê tu ji min re dibêje apê Zahar êdî bî kal e. Em êdî dibin kal lê îhtiyaciya me ji cîwana heye. Bira cîwan hebin paş me de çê bibe bira wenda nebe. Belê. Ez gelek ne were yekekê zirkî. Belê were ez dixwazim her hevale her mamostek wekê te dengbêjê ci anha cimeta hevda wan rûniştine. Ez dixwazim herek we li ser dengbêjiyê li ser ciwana li ser pêşeroja me li ser ku em çawa bikin em dengbêjiyê li ser bikevin. Her hevalekî me li wê derê bira hinekî bifikire, xwe amade ke, axaftinekî kurt dikare li ser dengbêjiyê şîrove bike, niqaş bike, boyê pêşeroja me ji boyê ciwana, dengbêjê jin, yê ciwan, em dikarin çi bikin? Bira her dengbêjek me dikare ji xwe re di wir de hinekî fikir top bike û gava mikrefon hate balê, ewî hestê xwe bîne ziman em ê gelekî pê kêfxweş bin. Lewra ev bername halê bi Bi seda belkî 10,000 însan belkî guhdar dikin. Piştê vî bernameyê ku xilas bû jî guhdar dikin. Eva dibe wekî eğîtîmek, wekî perwerdekî. Ciwanê me, hevalê me yê ku ji dengbêjiyê hez dikin gelekî pê kêfxweş bin. Her mesajekî, her peyamekî win bidin ji bo me gelekî rûmet û qîmet e. Ji bo xizmeta çand û hunera dengbêjî. Belê. Merhaba, merhaba. Kekê Selhedîn, ka te em ê dîza werin ba te. Anha min saetê girt, em heşt heb dengbêjê me li wê derê, hevalê me li wê derê heyrekî kilamekî got. Ew heşt kilamê me saetekî wext dibe. Saetek de em ancak dikarin heşt kilam bêjin. Ez belkî em bixin 10 yan jî 11 kilam. Em ê wisa bikin, em hinekî lez herin, him bi axaftin bikin, him kilam bêjin. Wê daha pê bername pê dewlemend bibe, zengîn bibe. Lê belê carek dinê ez dixwazim evî bînme ziman. Ev gelekî dengbêjê me bi kesayetiya we de jî ez agahî didim. Em wekê hûn dizanin Dengbêj TV eva sê mehe hatiye avakirinê. Armanca Dengbêj TV projeyê wî gelekî berfire ye. Dengbêj TV çixa li em bêjin heçar aliyê welat dengbêjê ku dengê veşartî ku bêdeng maye ku kilam negotiye evî çanda halê hunera halê em dexin ortê Dengbêj TV jî xebatkarî bibin xizmetkarê dengbêjê xwe. Em dixwazin em dixwazin evî bangê bikin her şevekî îro ez bêjim çi roje roja sêşemê ez bername çêdikim her hefte roja sêşemê ez çêdikim sibê çarşeme hevalê Ferzan Bêrîtan ew jî li dervayê welat de li Ewropayê ew jî berpirsyarê wekê me Dengbêj TV ye ew çêdike. Roja pêrşemê Seydayê me yê Mele Bedredîn, Seyda bi xwe jî ji herêma Mûşê ye, ji Ewran e. Ew jî li Almanyayê disekine. Him karsaz e, him Seyda ye, him jî dengbêj e bi rastî. Ew qat dil daye dengbêjan. Wekî hûn nîzik de jî nas dikin Şakir kurê dengbêj Mamosta Zihar. Ew jî roja înê çêdike. Ew jî di nava malekî em bêjin çandê de ye. Di nava çanda dengbêjiyê de mezin bûye. Dîsa jî em bêjin li İsviçreyê hevalê me Bawa Suwar heye roja şemiyê yanî cumartesiyê. Ew jî bi sala ye di çand û hunerê de ji bo wî gelekî xizmetê mezin hene. Ew jî hevalek wekê me ew jî roja şemiyê çêdike. Dîsa roja yekşemê Fatî Oğur heye. Fatî Oğur xelkê Patnosê Agirê ye. Ew jî dîsa moderatorê me, ew jî êvarê şevberkê dengbêja çêdike. Ew bi xwe jî kilam dibêje. Fatî Oğur jî bi sewta awazê rehmetiyê nemir Şakiro dibêje. Û em dixwazin her dengbêjê me win jî her hefte bibin nêvanê hemû hevalê me yê ku me anî ziman ku werin ser rûçela me wê bernama me yê gelekî pê dewlemend bibe. Çanda me yê veşartî wê derê. Wê gelê Kurd dîza bi çanda xwe, hunera xwe yê dengbêjî bi heva dest bide hev di zimanê xwe xwedî derê. Belê mamosta Ferxedîn, li ser vî gotinek min, gotina min ez axifîm, tu dixwazî tiştkî bêjî kerem ke. Eger ku tu şîrove nekî em ê kilam ji te guhdar kin. Ê tema ser çavê min bira zemanê me pir neyê girtinê û kesê temaşe dikin hinek erê em dixwazin hinek zerariya tişta derxin holê lê ew kesê ki temaşe dikin hinek mereqê wan jî kilam in yan ew jî rastî em dixwazin hol hol çêbe ema daxwaziya wan jî kilam e em ê hinek kilama jî bibêjin. Belê fermo kerem ke kerem ke rica dikim. Ca Ca Ew ê serê min dê ji dilê min bora der zar zar e. Min dî jin heye farsiya xwar mêr heye bê soz im bê qewl im bê qirar im ero eyba mêrê camêr bibîne timî cara lê dike war û sitarê ew. Dilo oy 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 oy. Hey Dilê me ra bi dil be Durê parsê li nava mil bi parsa me ra mezin nav gawir bi balîva berserê me ra kevir bi xwarina me ra gilgil be Binê turê me ra qul bi me ji me rojiya Remezanê bi ez û qaza xwe rûn ser şiva fitara êvarê. Dêrisê gundê xirab da ji bona xatirê navê min û qazê ne tu eyb in ne tu şerm in were qaza min were nazika min were xwîn şîrîna min were gerdezdera min were dêrisê gunda da. Ax melhem û kewa li ser birîna dilê min nesekinê hey wax li me wey li me dîsa te were gidiyê Canê can. Way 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 Lê lê qazî lê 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 malbîratê. Wey. Canê can. Ax min got serê min dêşe dilê min welatê yarê yarê. Taxima sigo berê qadên min alikê deştê yek zozan tê meşî bûn gul û sosin û rihan serê wan hewana kokê wan erdê de manin. Hey delî cînar û gundî xêrxwaz û li qesûra min nenire mesrefa qaza mesrevekî pir giran e. Qewet û taqeta min nemaye ancax xilas bike kelek û qayik û gemiyê ser behran e were. Wer, wer, wer. Qaza min qazîne delalam delalîne deranê hûrê mircanîne şêbiskê şêqeyê tarîne Tilî bêçikê mal bonîne sera girê dane şer û kovîne serser û kovgela berdane sê borcênê Hamidî Mamidî û Emirişkîne Xwezil di xêra paşayê mîrê mezin a bira tu bika mala bavê min ba ji êvarê heya li sivê biranê min devê xwe bire xinarê sûretê xana rûya terzê hekîmî şemlê di erebî bira serê min lelava destê min kene çava niyê min qeyd û bendava taxima esingoberê qazê di min re bena belekî berva li çûlê li meçûlê li sînê sîneyê xazgûn û şûşarê li tekmanê welatê me serhedê çarmeyê havînê me û çadira xwe bi lê biçinkînê yekê bikeve taxima singoberê qaza mixşî. Xêr û bedel û lezzet canê xwe bibîne tu ne gul li kotî şingalê xerabê mêrê xerabê qaza xwe nakim. Wey. Wê sebebê min û qazê xêrê neke we di bedela xwe nabîne were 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 were. were were Qaza min were nazika min were xwîn şîrîna min were gerden zera min were dêrisê gundala. Dilê min eşekirî hing Hevalê Reşat bi ekranê neleyze. Ekran de cemidiye bawerim ema pê neleyze destê xwe nedî. Dengê min tê te kerema xwe re ekran pê neleyze. Ez bawerim cemidî. Destê xwe ji ber kamerayê hilde hevalê Reşat. Belê. Belê hevalê Reşat ez bawerim pirsgirek çêbû. Belê em hevalno ji me neqetin, kerema xwe re ji me neqetin. Kerema xwe re ji me neqetin. Em dîza em ê bû lê bira kes ji me neqete, bernama me berdewam dike û kes bira ji me neqete. Hevalê Reşat kamera bişeyne kerema xwe re. Hevalo hûn dizanin dengbêjê me yê Serhedê Kekê Silhedîn, Ferxedîn, Reşat, Nûredîn, Hozan Farûq, Hecî Bedîr, Hecî Zekîr ji Qereyaziyê, Hecî Seîd jî dîza ji Qereyaziyê nêvanê me yê Dengbêj TV ne îşev em xêrhatina wan hemiya dixwazin. Belê hevalê Reşat eger dengê min tê te ji me re kamera bişeyne. Belê mixabin tiştê ha piçûk çêdibin lê bername me berdewam dike hevalno û wê nêvanê xwe em ê hildin win ji me neqetin gelekî wê şevekî xweş rengîn derbas bibe şevekî baş derbas bibe ez bawerim wê her tişt gora dilê we be ji ber wî bernamekî dewlemend e têr û tijî ye çand û hunera kurdî dîne ziman stranê dengbêjî dîne ziman. Wekî hûn dizanin ev şevberkê awha berê bav kalê me li welatê me dihatin ba hev di dîwana dengvêja dihatînîn, dengvêj davêtin ber hevdê kilama digotin. Ji ber wî ew çêbû, kêmasîkî çêbû. Hevalê me yê ku anha li ser rûpela me alîkarê me yê dengvêj tiyê bi bira kerema xwe re li hevalê me yê Reşat wana bipirsin. Ez bawerim tiştekî teknîkî çêbû li ser rûpelê hatin daxistinê, derketinê. Ji ber wî heval û alîkarê me bin. Hevalê me yê xebatkarê me yê li ser Dengbêj TV'yê. Hevalê Reşat şarza wî xilas bû, ceyran çû, ça ha ha ji min re daxwaz şand em ê bigirin. Belê hat. Hat hat. Em ji bo heya direngiya vî şevê jî ku guhdarê me jî bi me re ne, hevalê Reşat min kamera te hilda wê çê bibe. Û belê ez bawerim telefon ji te re hat hevalê Reşat. Kek lêborîna xwe dixwazim ew kêma ewekî bû pirsgirêkek çêbû înşallah me hal kir. Ez lêborîna xwe ji we û temaşevana dixwazim. Rica dikim di vî navberê de wekî bû reklamekî me jî hinekî silav da hevala me got û xêrhatina wan xwest. Ez jî ez jî li vê derê xebitîm vala nesekinîm. Ew derfet çêbû, firseda min çêbû. Belê Silhedîn, mamosta Silhedîn kilama xwe temam nekir. Kilam nîvî da ma. Em dîza ji wî da dest pê bikin yan jî Kekê Zülkü ez lêborîna xwe dixwazim. Ez dixwazim tiştekî bêjim ger derfeta te hebe, misada te hebe. Fermo. Em îro du hev mêvanê me ji Qereyazî hatine. Belê. Wekî din em tev gundiyê hev in. Em tev malbatekî ne. Ew jî ser ser serê me ser çavê me re hatiye ne xerîb e yanî em dibêjin bira tişt ne dilê mêvana û kesê ku me temaşe dikin. Ew ji daha ji dûr de hatine ji ber wî weqasî em dixwazin bira hinek bila zêde ew jî bêjin bira dengê Qereyazî jî zêde Vira bigêje temaşevana. Berî weqasî em Hevalê Reşat, ser serê min, ser çavê min. Wextê me hê gelek maye. Hê em ê du saet bi hev re bibin. Hê du saetê me bi hev re heye. Lê belê em îro wekî malbatekî ne. Ez jî xerîb nînim, hûn jî xerîb nînin, kes li wê derê xerîb tune. Em tev malbatekî ne. Em birayê hev in. Û her her dengek we ji bo vî guhdarê me yê ku dikin xizmetekî mezin e. Em dibên em rêz bi rêz herin hevalê Silhedîn kilama xwe qedand em herne ba hevalê Ferxedîn em wisa herin dîza jî daha baş dibe ez dibêjim. Kerem ke. Em ê dawiyê de nêvanê me yê Qere Yazî em ê jê re torpîlekî çêbikin înşallah. Ez xwazim ez xwazim ev ya bêjim apê Selhedîn û Fexredîn dikare eger tu dikare mesela kilamekî bendekî ew bêje yekî apê Fexredîn bêje. Baş dibe. Wisa wê wê ez bawerim ew hîn xweştir be. Heta ez dikarim bêjim heta ez dikarim bêjim çar heb dengbêj kilamek bizanbin herek malek jî dikare bêje bi eynî kilamê. Belê. Dikarin li wê derê hev par vekin. Fermo. Celabane Feryat Canê can. Canê can. Canê can. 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 Canê can. Saetî xweş. Canê can. Saeta xweş be. Ez dixwazim siwalekî bêjim, siwalek bêjim. Em îca bar nêvanê xwe derbasê nêvanê dinê bin. Kekê Silhedîn zaten kal bûye, heval dinivîsin divê Kekê Silhedîn kal bûye, Kekê Ferxedîn divê divê em cihû ne lê belê Kekê Ferxedîn divê daha ciwan e divê. Ev ev sebebiya wî çi ye divê? Eceva jina wî daha pir cû hez dikim mala wî. Ez nizanim ez li wê derê ez jora tiştkî nabêjim. Bar bikim mala me daha pir me hez dikim bera mala wî. Saeta we xweş be. Mamoste ev dengê halê malbata we de heye. Ev dengêjî we ji ku bandora kî da mane? Bavê we rehmetî yan jî kalê we. Hûn dikarin hinekî vekin? Kurt bersiv. Dayika min a. Dayika te de Ev bandora hanê a dayika me ye. Bavê me jî digot ama bavê me qasî dayika me nikaribû got. Dayika me daha pir digot. Dayika te em bêjin di wî demê wî wextê di nava civaka me yê em bêjin li aliyê welat Kurda de digot dengbêjî bi xwe dikir yoxsa zarokê xwe hîn dikir? Na na dikir dengbêjî jî dikir zarokê xwe jî hîn dikir. Navê dayê çi bû? Navê dayê Nazîfe bû. Meşand Hecê jî Hecî Nazîfe. Çi ser dilovaniya xwe. Belê. Xwedê rehmeta xwe lê bîne, dilê wî rehm xas. Yanî dema meriv dema meriv li dengvêja dinêre bi rastî gelekî dengvêj bi dayika xwe hîn bûne. Mesela em dibê Evdalê Zeynê yan jî Evrehmanê Pelê. Yanî gelekî dengbêj ev jî bandora dayika we li ser we maye ev zarokê xwe awha aniye li ser vî çanda dengbêjiyê qedandiye. Belê niha mamosta Zahar Kekê Şakir dîza jî Silêman Axa wana gelekî hevalê me me guhdar dikin ez belkî navê hemû hevala nayînme ziman mêvanê me yê gelekî bi qedir bi qîmet bi rûmet li vê derê hene. Ez yek bi yek edmên hûn tev jî bi xêr hatine ser serê me ser çavê me re. Dengbêj TV mala we ye. Dengê we ye, rengê we ye. Dengbêj TV xebatkarê wî em binê xizmeta çand û hunera dengbêjiyê de ne. Ez ser navê hevalê xwe yê Dengbêj TV moderatora hemû em dibin teg dîza carekî dinê dibare hûn tev jî bi xêr hatine ser serê me ser çavê me re hatine. Em werne ba dengbêjê xwe yê dinê ka wê ji me re kî bêje, rêzê de kî heye. Fermo. Hecî Bedir. Hecî Bedir Kurek. Kerem ke Hecî. Delil yadê Diçûme xalfêta şewitî Elo li wan kira Rebene zim go îro dîsa Tov kirine ji gonîtê ji vartoyê ji xinûsê Lo bir be bira Canê can, canê can. Ez ê diçûm ba ceza reîsê Xarpêta şewitî. Min ê digot sê teyrê min ê siyasiyê ye. Du du ji te ra yek ji min ra delîlin ya adê. Hêsînin ya abo. Ez ê timo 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 timê sîra her sî terê xwe siyasê min Canê can. Delî canê min o. Ez ê diçûm Xarpêta şewitî Lowa bingeye Can. Emine bala xwe dida îro dîsa top kirine ji Bartoyê ji Gonîzê ji Xenûsê qelfê lo bi qelfeye Ez ê diçûme baca reîsê Xarpêtê min ê digot la bike ku tu ya bi Xwedê kî. Sê teyrê min ê siyasiyê ye. Yekî bide xatirê bi hurmetê neqelîne ûcaxê mala me ye. Axê delîlim yadê hêsîrim ya abo. Ez ê timo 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 timê sîra her sî terê xwe siyasî min Delîl yadê min o. Wele min got we ne tîme lo nebe we tîme Ez ê ji xwe re li derê ceza eviya Xarpêtê lo rûne we tîme Min ê digot gelê godara hûna xwedê dihebîne hûn çî mizgîna xêrê min re bîne. Bi vê herçî teyrê te vegeriyat ne Fir'amê wele mal û halê min tune dergûşa destê lo min mizgîne axê delîlim ya hadê cîne ya abo ez ê tîmo timo timo timê zîra herçî terê xwe siyasî bilo. Wey saetî xweş, wey saetî xweş. Selam aleyküm birayê Zilkîf. Wey ser serê min, ser çavê min. Ez kilamekî vê barê ji te re dibêjim. Kilama li ser dengbêjê me yê Qeraziyê Mûşê, dengbêjê ku dinya xwe degişkirine mirine, Xwedê rehma xwe li wan misilmana ke, li wan dengbêja ke, li wan şaira ke. Ji cem wan va dengbêjî hatî cem em îro li ser sifra wan mêrka distirê. Yalnız ev kilam min xwe çêkiriye ez ê xwe ji te re bêjim. Ma mamosta tu kilamê Mehmedê Canşazî zanî bêjî. Kekê Zekî. Nema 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 kare ya azî kare ya azî kare ya azî tu yarî qişî yarî ya azî tu meskenê teyrê bazî maxaye serbilindê eşkede xwazî ema enema qere yazî Biraçime qere yazî elber bê baye ez ji qewmê Arabo em çûm encayê Evdalê Zeynê têda palvê dayê Zilkî bira ew him ozan e him şair e him hostayê ew hostayê me gişkayê Biraşkere yazê ketê berbê royê li bajara qere yazê mêzeke ne baxçeyê ne darê ne çê loyê me pêra wenda girîşayê dengbêja pêre soyê li pêşopê feqî tîne apê şakê royê Sisya Mihemedê Canşayê Çara Huseynê Orgînosê va mêrka dinya xwe derkiriye Xwedê rehmê ji wan rabê şînê Kekê dikê çûme qere yazê xweşayê bînê Çûme dî cemiyeta dengbêja li hev toyê gunê Şakir rê fena kewekî gogê şînê Mihemedê Caşa fena peyrê sîmer şipeşê eratê nînê Husênê Orgînosê fena xwelingê biharê kirxê rînê Apê Zahir fenanî kevokek li serê dara bixwîne Şev bi dengbêjekî pirşê rînê Mihemedê Beyro fena bilbilê hezar ji baxwê dardê xwinê şibe ji van dengbêja ra tunîne li pê wan şopê zekê dengbê ji rajoyê tînê ema enemayê xere yazî xere yazî xere yazî tu yarî qişî yarî yazî tu meskenê teyrê bazî merheba pêşkedê xwazî Kegozade qere yazî cotka nîne Pezera çay çarmaqa dibeliyê da bele kîne Dolê beleka temamê kulî kuka zîne Feqese bigî zekê bigre cwana ji sîngê xwedê tîne Apê reso wefat kiriye lê eya bi pêwîrasê hede. Dengbêj Qereyazê Kura Hûne Yek Sayde Yek Zekê Sisya Xwe Dîne Eman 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 Qereyazê Yarî eşî yarî yazî Meşkele deyre bazî Keke zikî bêvare zekê denge Tu ji dixwazî Vay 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 xeya Tu dilê me yî mamosta, tu dilê me yî, tu çavê me yî, tu zimanê me yî, tu çand î, tu huner î. Bi rastî, bi rastî xizmeta dengbêj kirine Bihayê wana nayê gotinê. Ew qîmet û ew rûmet di nav çand û hunera Kurda de em bêjin li ber a ziman ku asîmle nebe keda herê mezin ya dengbêja ye. Ji ber wî em gelek tişt ji dengbêja re deyndar in. Em heya hebin em ê hezkiriyê dengbêjê xwe bin. Dengbêjê me rûspiyê me ne, mamostayê me ne, rêberê me ne. Lewra dengbêj nebûye ev çand û hunera Kurdî îro û li ser pêya nedima. Belê. Civaka me cemaet jî gelekî giran e. Em naxwazin bi axaftinê derbas bikin. Lewra wextê axaftin jî ancak meriv dikare hevalekî dudu hebe meriv biaxife hem kilam bêje hem şîrove bike. Ama em ê kilama bi derbas bikin. Gelekî guhdarê me jî anha me guhdar dikin. Yê dû re jî me guhdar bikin. Em dîsa carekî dinê xêrhatina hemû nêvanê ku li ser rûpela Dengbêj TV me guhdar dikin. Dengbêj TV mala we ye, dengê we ye. Em xebatkarê Dengbêj TV, moderatorê Dengbêj TV em xizmetkarê gelê xwe, xizmetkarê dengbêjê xwe ne ji bo yê çanda xwe, hunera xwe em xizmetkar in. Em silav rêz dikin, em carekî divê xêrhatina we dixwazin kerem ke. Kekê Hecî Seîd, mamosta. Belê. Kekê Zilkî bêvara demxêr. Ser serê min, ser çavê min. Meselê dengbêja pir hene. Apê Reso rehma Xwedê lê be digot çi? Yê te jî. Digot ez û Huseynê Orginosê em şevkî li Biranlixê digot em di atkî de bûn. Belê. Digot de Huseyn gava kilam digot ode aha li min dihat hebû diçû. Min a hev diçû got ez jî didim min dayî pê ez dirêj dikim ê dengê min û wê hevdû nagrin. Belê. Navî Tivaqa Surhadîn te tu jî ji Mûşê yî tu jî torpîlê ji dengbêja re dikî te vana anîne berdana Dana. dengbêjê Beyazî. Ê Ew bi ser me Hecî de biqir Hecî şev hê Hecî gelek ez xula Xwedê niha mezin. Hecî Hecî tedî min hê Belê. hê min go min go Silhedîn Ferxedîn nek hê negotibû jî Min got ez ê ji Qereyazî re torpîl bikim ha. Ser serê min re. Wextê me heye, wextê me heye belê. Mehmedê Beylo jî li ser mamosta li ser rûpelê ew jî silav dişeyne ji we ji Silhedîn, Zekî, Reşad ji hemû dengbêjê me re silav şeyne mamosta Mehmedê Beylo. Selavî û cemaeta we re Ez heye. apê zar, apê zar selam dikim. Ez apê zar selam dikim destê wî radimîsim. Mihemedê Beyro selam dikim destê wî radimîsim. Rokî apê zar hatî Qereyaziyê. Belê. Îca min ez jê re got got tu ji me re kilam kî bibêjî got ez nikarim. Got kî kilama apê zar dibêje. Min dî kesî dengê xwe nekir min got here wele niha yê mirînê qene em derewa dikin kilamê wan rast nabêje kes me re nabêje. Min got qaşû mesîkinî yê em ji bîra dikin dizanim me ew jî ji bîra dikin. Niha em li qaşû Silhedîn û Fexredîn sekinê kilamê em dizanin me ew jî ji bîra kirine. Ya kilamê apê Resul hûn dikarin îstek jî bikin em ji we re bibêjin. Belê hinekî heval dixwazin li vê derê kilamê daxwazê wan hebe bira binvîsin bêjin bira heval evî kilamê bêjin em dikarin bigînin we. Kerem ke Hecî. Avdel, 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 avdel. Canê can, canê can. Kerem ke Avdel vey veroniye vara xudê de kone mala bave min reşe erebina dişwele nizanim me. nedane. Hevdê hevdê herî ma hevdê herî ma hevdê xwedê dihewînê çavê min ku elbiyeyê siranî min dê şedatin min çûyînê destê min xerîbê li ser cirîtê konê deriyê ma. Yaman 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 gidiyor yaman. Avde Avde Recep dedim de Xwedê dikê diram firekî çev kercevê mayê çeke civana Xwedê civana lev dibe şiyanî tala cadekê kevirê merme bîne îro dor têkim Ne çar birayê min evde der çar birayê min bigre bîne di devşeke Ore şiyanî tala bide xwardê min kevirê min zeriyê İşeve vare hevalo agirê min rêwîne berê wan warer برادي شمنا والو اقري مدام دري ممرق يا ما Yaman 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 gidiyor. Avde Avde ceme baye meselmeda de gure gure kobani firati baye meselmeda de gure gure Ez eyra dikim didinasin yani ta ala gula khorda khode khirab genne ka mezeriye mayra nebure Wê saetê İro Can keke Hadi şeker. خراب gene kame deriye mane böyle hadi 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 habidi İro çavem gorgece sırani gemide şıladın uçune Destemi garibiyeli serçili de kone Orasın yoy tolo bidir khadiremi kemdemi zeriye Derzamı cüe dersere kaydu zincire dersine khome derzemni gema kume mola eme bebere ma. Ah yaman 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 gidiyor vay vay vay. Can, can. Avde Avde ceme vaye besermeda deleme leme kobani firadi vaye besermeda deleme leme Ez dikim didrasin yani ta ala kaseki bimtira bi kemali bi makhul nemle ceme İro Erem iro beşrebi bi kemali rünemle ceme havdal mala havdel khadel habini Dure de sesin yani tara lena ve desem bekhine Mem nasir gum galit mem merusayek lemzayek acem ezel yaman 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 gidiyor vay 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 Hevalno mala we hezar cara va daxwazî ji we hene mamosta daxwazî ji we hene Recai Aslan kurê Dengbêj Mehmedê Canşayê Rehmetî ew jî gotiye bira kilama Kerem Axa bêjim bira dengbêjek me ewî kilamê ji me re bêje ew jî niha Îstanbulê silavê wî ji we re heye û Şakirê kurê mamosta dengbêj Zahir apê Zahir ewî gotiye bira xemê bira hevalek bêje lê xemê me got ew ez bawerim negêşte bernamê ew jî. Qedereke ketiye nava bernameyê. Ya dudya jî hevalek jî daxwazekî daye. Şerocan ew jî hunermendekî Qereyazdî ye. Ew jî li Îstenbolê jiyana xwe dike. Evî jî awha gotiye, gotiye banga min ew e li gelê gelê karsazê me yanî îş adamiyê me, hunermendê me em xwedî li dengbêjê xwe derên, em dengbêja bînin ba hevdi madî manevî em ji wan re bibin alîkar. Ez bi kurtayî dibêjim gelekî peyamekî dirêj e heval dixwînin. Ez naxwazim wext zêde bigirim ji bo peyamê we jî gelekî spas dikim. Belê em kilama Kerem Axa gotiye wisa nivîsiye kîjan dengbêjê me zane bira Kerem ke. Kergê Zekî. Kerem ke fermo Biraz te hinkî pêş de te tişkî got li qisûrê mêze neke te got kilamê Mihemedê Canşa kes dizane ya nizane. Belê. Niha di memleketê me de kilamê Reso yê Mihemedê Canşa yê Şakirê Bedîh Koka van kilamana yek in. Kilamê vana giştî yek in ema her dengbêjkî şiar bûn her yekî bi nexşkî gotin nexşkî danê. Xwedê rehma xwe li her siya jî ke Mihemedê Canşa jî min dîtiyê jî dengbêjkî maqûl bû ayla wî ra jî selam û hurmetê min heye. Belê Hecî tedî me destpêkê de bi rastî me gelekî behsa dengbêja kir Mihemedê Canşa jî ji Qereya zî bû îdî we rêz hate te min got belkî em hinekî behsa Mihemedê Canşa jî bikin mala te ava te anî ziman gelekî em pê kêfxweş bûn belê saeta we xweş be eger ku hûn bikaribin daxwazê gelê me ku li ser nivîsê ser rûpelê nivîsiye daxwaza em bîne cî wê gelek baş be. Kerem Axa yan jî kilamekî ji nava dilê dengbêjê me ye rêzê Kekê Zilkîf tu çima qet behsa dengbêjê Sidîqê me Qarnovê nake Sidîqê tu deng xwe rehma xwe neke. Sidîqê divê çiftborî newsa dengê çiftborî jê re dibêjin newsa belê. Mamosta min in ha. Belê serserê min, serserê mamosta bi rastî tedî min destpêkê da jî got min got em axaftinê we zêde girê nedin çimkî cimeta we zêde giran e me got em bi kilama herin. Dengbêjê me yê ku jiyana xwe kirine ji Evdalê Zeynî heya em bêjin Mihemedê Canşa, Şakirê Rehmetî, Reso, em Xirapetê Xeço û Aram Tîgran em îşev rehmetê lê dînin. Kesê ku anha jiyana xwe dike yekê wekê em bêjin Mehmedê Beyro û mamosta Zahir, Kazo, Merûf û em bêjin gelekî nayê heşê min ez niha bêjim. Em dibên Xwedayê Teala emrekî dirêj bide wana ji we jî ji wan re jî razî bibe ku Xwedê kirî ku hûn hene hûn evî çandê evî hunerê ku we ji gelê xwe re we feda kiriye. Tu dengbêjekî anha zengîn nîne, karmend nîne. Sermaya wî herê mezin çanda wî yê dengbêjiyê ye, xizmeta gelê xwe de ye. Em dibên Xwedê rehmetê xwe li miriyê wan bike, li wan bike. Yê sax jî em dibên Xwedê emrekî dirêj bide wan. Belê em werin ba ew kê, werin ba dengbêj Nûredîn. Wê Nûredîn ji me re çi bêje? Kerem ke. Ez ê a Şêxzar bibînî. Fermo. Lê lê hedê rebenê şerekay li me çêbû li şehîdê gazdê golay newêrê toximê Îranê lê lê da ê rebenê min go bi heveye ew Li min got li ber çavê Şêx Sar Belkê mala baba dirbûne lê lê dayê rebenê min got li desta va xarîteyê Qurbana mala dengbêja. Li agirê kulê tu bi kulbey têkev malay Kerîm Efendî li kurmancekî xayîne xiberekî daya layay serdê tabûra Bitlîsê Wanê Le wanî ser me ew Le kesekî xwe daynî xêray tu nînî xiberekî bide kirê cenaya başê xiyasirî mirayê dil şewitî Le bi wê heymanay te şewitî û geleka daynî beşt û bedena şêx Sar berxê mala baba Le mika birînê û kurê xidarê wî giran e û dayê rebenê bi got bê fayde ye Canê can, saet xweş. Lê lê de rebenê şerekay li meçey bû li şehîdê gay de golay ne wêrê li mi goy li toximê Îranê dayê rebenê mi go payîz e li me barî berfî nerm e. Agirê guley tu bi kulbay têkil malay Kerîm Efendî kurmay yekî xayîn e li xeberekî dayê alaya Sêrtê tabûra Bitîsê Wanê li walî ser me ew Deminî Şêx Sar bi sêdengay kirî gazî go Şêx Ebdurehman dawo li min goy topê li serê tinya birayê te daye Li tu yê kutiya min a ji karê cicê û min derînî cixarekî ji birayê xwe re bipêçe. Li bira birayê te bikişînî na birînî û carê bigerme. Canê can. Agirê gulê tu bi kulbey têkeve malay Kerîm Efendî kurmay yekî xayînê bêbext e Be xeberekî dayê alaya Sêrtê tabûra Bitlîsê Wanê Le li pê berxê mala babay ketî teqîbatê hate riya 24 saeta ew Le biko Şêx Sar berxê mala babay ro bîye fîrar û le qaçaxê sêwîlan yeta Canê can. Le le daye wele naye bile naye Le biko gaziya me dûrê hewariya me jî naye Le wezê heya lê sax bin li dar û li dewriyê li dunyayê Le şerê şehîdê gazê go me newê lê toximê Îranê û lê lê dayê rebenê min go ji dilê min dermanê Canê can. axê. Wek mala te ava. Sed car mala te Belê ava. saeta we xweş be, saeta we xweş be. Hin- e, Hê rêzê de yê ku negotine dengbêjê me hene lê belê em dixwazin e, e, mamosta em dixwazin e, hinekî hevalê me e, daxwaz xwastine, daxwaz xwastine. Kîjan hevalê me evan kilamê ez ê bêjim, kîjan dizane ewî kilamê bêje bira amade bike, dikare bêje ewî kilamê. Minûr Ayaz ew jî dengbêjê Alî mişîna wan îstega hineka ji Qereyazê re biçin hinka jî Mûşa re biçin hema kisika negustîn. Qereyazî Mûş bûne yek, sînorê wan te her di bûye yek, Xwedê ji te razî be. Saeta te xweş. Kekê Reşad. Kerem kir mamoste. Daxwazene ez ê bînme ziman kîjan evan kilamê halê kîjan heval zane bira nava xwe de parvekin bira rêzê de bixwînin. Bibêjin. Minûr Ayaz dengbêjê me yê Agirî ew jî li Almanyayê disekine kilama Hemûda bavê Miheme xastiye. Silêman Axa Silêman Axa ew jî karsazek me ew jî li Batmanê eşîra Bekira ew jî kilama mala Seîdê Nado xwastiye kîjan gotiye bira kekê Silhedîn ewî kilamê bêje bi rastî. Dîza dengbêj Mihemed Seydanlî gotiye kilama mala Seydo bira bêje hevalekî. Dîza dengbêj Qutfedîn gotiye bira kilama İsmail Axe bêje. Evan kilamê halê kîjan heval zane bira herekî ewî kilamê ji xwe re bigirin. Ve eger tûrikê wan da tine be jî, tûrik da tine be jî bira nava hev de par vekin, tûrik da tine be jî ji dilê wan çi tê bira ew bêjin. Kerem ke. Rêza kî ye bira ew bêjin. Kilama Seîdê Nado kalkê min ez ê kilama wî bêjim. Her bêjin. Li hev par vekin, li wê derê bêdengî li hev par vekin kerema xwe re. Bira bira daxwaza bira daxwaza bira daxwaza bêje. Daxwaza ava yekbend bêje. Eger kekê Zülfü. A yekbend bêje bira. Yekbend, kilam tev nebe jî yekbend, belê, kerem. Eman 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 eman. Oya halim ena da suran. Min dît tu xwe îro gira girî wan hebû. Wî sikirî li hemberî bavê qirşe hûtê mala Elîaxa sera lixê ma ê lema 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 ê lema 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 ê lema lema ê lema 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 ê axema ê ê axema lema lema ê xema xema lema ê Wele baba min got cirbarî çêtine Wey ma kula min got rabe cirbarî çêtine Wî taşa Erzurman şewitî ji bola temamê hemûya lê wê mihrine Wê kesekî li hemberî berxê mala Elî Axa bavê Dilşayê nasê kirê ema ê û xema nema nema ê nema nema ê nema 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 ê axema ê û ê axema nema ê û xema ê axema ê û axema ê û ê Canê can. Medî kêja min ê bavê Dilşayda Nexware nebe meşe min dî ji kêfê re çawa radibû dêr dale Ew ê berê bavê Dilşayê dale taşxan Erzurma şewitî Min dî çiqwa gira gir hebû ew sekinî li hemberê wî silav dale ema ê nema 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 ê nema nema ê nema nema ê nema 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 ê axema ê ê axema nema nema ê axema axema nema axema ê warê Canê can. Hevalê me yê dinê jî ku negotine bire ew jî bêjin hevalê Reşad lê Seydayê Mele Bedredîn Seydayê Seydayê Mele Bedredîn ew jî daxwazekî kiriye kilama Geliyê Zîlan xastiye. Seydayê Mele Bedredîn ew jî kilama Geliyê Zîlan ji dengbêjekî me yê li wê derê xastiye. Seyda jî hûn zanin him moderator e him seyda ye him jî Berpirsiyarê Dengbêj TV ew jî hevalê me û belê em vê rêzê de kî ye bira hevalê me bêje. Ez bêjim daxwaza me jî ev e. Hozan Farûq birakî gelek ezîz e kekê Zilkîf. Gelek dengî wî gelek xweş e, gelek hatî nasîn. Nasîn li vî li Vartoyê li Gimgimê û li Derdora. Ciwanekî me yê ezîz e em dixwaze ew ji me re bira kilamekî bêje em Reşad belê bira bêje ser serê me ser çavê me Reşad can kerem ke. Tembûr jî li wir heye ya kilamekî kevin yê em bêjin folkorî ku nehatiye gotinê ku hevalek bêje yê dinê dikarin lê bizvirînin ew tiştek wisa jî hûn dikarin çêbikin eger ku nexwazin Bi azad bi dilê xwe çawa dixwazim wisa bikim. Em em bira kekê Farûqan ha kilamekî bêje bi bi tembûrê. Kerem Bira bêje piştra em daxwazê kesê ku daxwaz kiribin em heta ji destê me re daxwazê wan bînin. Kerem ke kekê Farûq. Belê silav rêz. Bas ser serê. Her bêjî. Keda we sabe, hunermendê delal, sazbendê delal, ser serê me, ser çavê me. Belê hawer delal, hawer delal, hawer delal, hawer delal. Loy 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 tu delay ay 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 Wey, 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 wey. Canê can. Bavê Şikrê sarê sikal ez ê çûme aliyê malê loyê Lo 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 tu li maya Belê oda jorê li mêvana loy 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 Lo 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 ma bi xayalî. Li aliyê malê darê darkemanê fîncana qehwê di ser de loy. Lo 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 kurdina ya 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 lî. Belê bavê şikrê sarê sîxal ez ê çi bikim derdê dila Lo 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 tu dina ya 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 lê Belê hawer delal hawer delal hawer delal hawer delal bê tu delalî la Rastî xweş. Bêjî. Canê can. Belê hawer delal hawer delal hawer delal hawer delal Loy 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 Lo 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 dela ya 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 lê Bavê şikrê sarê sixal Çeme çeme loy loy Lo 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 mişeriyê Hecî Salih bavê Gulê Qayga gemê xwe berdane loy Lo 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 dar gemê yê Lolo mar bîra to binê bara xwe dayê Wezir şemalî vê şevê bavê şiqê şarê sîqal Biba mêvanê sî bi bera taxima loyê Lolo lolo min zerê yê Xwezil Sümbülê Narimcî Koma Kolasê Diyarbekir Silam bida loy Lo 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 min zeriyê Belê hawer delal hawer delal hawer delal hawer delal Bê te delal Belê spas spas. Heta te xweş be. Her hebî kekê Farûq. Her hebî. Hevalekî gotiye bira kî gotiye Ersîn Ersîn Akdax gotiye Hecî Saîd Efendî kilama tobe dixwazim. Bira wî kilamê kerema xwe re ji me re bêje. Dîza jî Recayê Aslan kurê mamostayê Nemir kilama Şêxa Delal xastiye. Ewî jî xastiye. Lê belê ez nav dibêjim hûn dikarin li wê derê nava hildin navê stranê kilamê xastine hûn ba xwe bigirin di serê xwe de. Dilê we dixwaze. Hevalê ku ne heye li wê derê. Biborîne ez silav û hirmetekî ji hevalekî re dişînim. Ew çend urima ji me re silav û hirmetê xwe pêşkêş kir. Ez jî silav û hirmetê xwe pêşkêşî wî însanê dikim. Kekê baba lawê Hecî Xiya Sedî ji Alpira Tornê Hecî Rahîm. Silav û hirmet divê kekê baba çavê te maç dikim. Moderatorê me yê Dengbêj TV ye belê belê rast e. Belê, belê. Belê min daxwazê hevala anî ziman. Belê. Pêşda we daxwazî kî kilam kî mala Sivê Seydo ji cemaetê xwest ez ê vî kilamê bibêjim piştî wî de ez ê bidim kekê Hecî Seîd îca bira û daxwaziya we bicîbîne were. Belê ez dixwazim hevalek me xebat biborîne biborîne Kekê Kekê Ferxedîn biborîne hevalek me yê xebatkarê me yê Dengbêj TV ew jî gotiye Kekê Zilkêf daxwaza min jî heye ku eger ku derfetê derfet hebe bila hevalê Reşad jî kilamekî Şakiro û Bekir Begê Mihemed Axa bide gotin bide gotin ez gelekî kêfxweş dibim silav rêz gotiye ser çava ser sera nivîsî zaten li vê derê tê xuyakirinî ez bawer mûn jî nivîsa dibîne hevalê Reşad jî bira li wê derê nivîsa bişopîne eger ber çavê min re derbas dibe jî bira hevalê me guhdarê me me biborînin Cemaeta we jî giran e, cemaeta Dengbêj TV jî giran e û eger derfetê me hebe belkî navberek de yan jî dawiyê de hêwin ji hev ew dûr nekevin. Hinekî nivîskarê me hene li ser dengbêjiyê jî em ê wana hildin bira şîrove bikin. Moderatorê me hevalê me yê berpirsiyar lê Seyda gotiye bira kilama Geliyê Zîlan jî ji bîr nekin. Kilama Geliyê Zîlan ji boyê me dîrok e. Kemal Subhandax ew jî tezî ji malbata Geliyê Zîlan e ew jî nivîskar e anha li mamosta ew jî me guhdar dike. Hevalek me bira kilama Geliyê Zîlan bira ji me re amade ke. Belê, kerem kir. Kilama Geliyê Zîlan Çewkiya serê ez ê bêjim pey min Seîdê bêje. Her bêjî, saetî xweş. Kerem kê Hecî. Dayê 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 Canê can. Agirê gulê bira bikeve doxinca firqayê Bazîdê kavirê dewrêj bektê da Mihemedê Hefê Hecî Elî Şêx Tahir li sarê swêr û niştine ez revirim daîm deqê gelê zîla da gelo em xwêrîkê deqê gelê zîla da em xwêrîkir Bila Xwedê bira bi kulbetê bikeve mala bi firqayê Bazîdê kavirê dewrêj bektê da Hela tu sêr bike jê warda derbeka berî be ta zolanê mala jêra bavê min zifir daye ez revine min dajotye ser cinyazê Salih bike na xeleka zêr dilê ez nemînim nemînim Dayê ez nemînim ji kê û ji kê ra ez nemînim ji kîja eşîrê ra Ez nemînim ji çolix û çoçixê serê sungera nemînim şûrê li qirika jina ra Ez nemînim ji êsîra geyê zîla ra dayê li dinyayê bimrim sax nemînim wê belektekê way way. Canê can. Mamosta Seyda gotiye bira bi maqamê Reso bira bibêjim bi rastî nizanim ev jî daxwaza Seyda bû ev kilam jî daxwazayî bû kerem ke. Ne gula Xwedê bi gulbetê kevim mala do xwedî cizalayê firqa Eliyê Bazîdê dewrê wek têda. Mihemedê Hebê Hecî Elî Şeytan di salî şêla sekinî ra deqê eger ezîna lala xwe Hayba min aye li gujira li guştina mêra re heyva min aye şûrê li qirikê jina heyva min aye zarê li serê şingara heyva min dêlê heyvê sêsil kizî bi gêgelê diya tom kirin danîn berê wan danin nava dorê nebiyayê. Ez ê şirim heyva min aye li tu heyvê heyva min dêlê heyvê kir qira gelê ez îlala ta kuştiku min kêzê şirim la ji xwe ra kirin qesab xanê. Can Hecî can. Saeta te xweş be Hecî. Newazê digo Heca Ferîdê la Ez îro nizanim bigirim ji kê re ji halê dilê kîjan eşîrê re li qira gelê zîla şûrê li qirikê jinara dik dengê guşê li serê singara kê digo acê û Heca Ferîdê bira bibîne di binê cendeka de heta dinya xweş û ava bi bira ji bi esasiya miletê sarisê ji kesî re cagenê zînara bibêje zê sîrê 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 Ez ê sîra tazalanê mala şero bavê mizafer hebê delalî felekê Canê can, canê can. Hecî saeta te xweş be, te qaydê rehmetiyê Reso go û Seyda jî te pîroz dike. Belê kekê kekê Ferxedîn, kekê Ferxedîn biborîne Murad Gürbüz gotiye. Murad Gürbüz daxwazekî kiriye, gotiye min zû min nivîsa wî rind baş nedît. Gotiye Seyda û Seyda Seydoyê Bereziya. Min zêde baş fêm nekir. Tabî kî tu jî guhdarekî me yê Dengbêj TV. Lê belê min nivîsa te zêde baş fêm nekir. Eger tu vekirî binivîse bire hevalê Reşad jî Murat Gürbüz daxwaz kiriye ewî bibîne nivîsa wî daxwaza wî bîne cî em ê gelekî pê kêfxweş bin. Kerem ke kekê Ferxedîn. Kekê Ferxedîn kilama mala Seydo we xwastibû daxwaz hebû. Belê belê hevalekî xwastibû gotibû eva kilama nebû we got lê wê niha vêce kerem ke. Bila ez dixwazim viya bêjim bila apê Fexredîn kilama mala Seydo bêje bendekî du benda piştî wî daxwaza Şêxa Delal hebû ez bawerim bila wî jî ke apê Sulhedîn bêje. Wisa bira wiha yekbend yekbend were wê baştir be ez bim kekê Zilkîf. Belê belê wisa bikin bend bend bêjim Murad Gürbüz wê nivîsiye gotiye Seyda û Beraziya dixwazim Seyda û Beraziya gotiye. Ewî kilamê xwastiye. Tamam tamam kekê Zilkîf. Hate fêm kirinê belê. Kerem kin. Belê carekî dinê ez nêvanê me hemiya re dibim hûn tev jî bi xêr hatine ser çava hevalê me ser navê Dengbêj TV xêrhatina we teva dikin. Belê kerema xwe re jî par vekin em ê gelekî pê kêfxweş bin. Kerem ke. Wehî. Can. Were were Canê can, canê can kekê Ferxedîn. Hevalê hevalê Sedredîn Güler nivîsa xwe dîza binivîse. Belê, saet xweş. Can. Saeta we xweş be hevalê Reşat biborîne. Seydayê Mele Sedredîn Güler bi rastî peyamekî nivîsiye min peyama wî neytiye. Peyama wî neytiye. Ya dinê jî hevalê Cîhan Beydoz ew jî peyama wî ji min ber çav re derbas kiriye. Eger ku kerema xwe re dîza wî peyamê dibare bikin daxwazê wan çi be heya ji destê me were em ê bibînin. Gelek hevalê me belkî peyam nivîsîn ve me ber çav re derbas kirin em lêborandina xwe dixwazin. Tedî lewra em belkî hinekî ewqa peyam zêde ne em pê re nagînin daxwaz jî zêde ne. Belê ew daxwazê me anîbû ziman hevalê Reşad bira dengbêjê me yê li wê derê ku biqedînin ewana berdewam bikin em ê gelekî pê kêfxweş bin. Fermo. Bila kekê Apê Selhedîn bila kilama Şêxa Delal. Şêxa Delal ya bendekî mala Uswê Seydo. Bendekî Şêxa Delal bendekî jî bila mala Beraza erê. Bila wî bê. Kilama kilama Şêxa Delal ew kê biborîne biborîne kekê Recayî xwastibû kilama ew kê jî xwastibû biborîne Silêman Axa jî Kilama mala Seîdê Nado xwastibû Silêman Axa. Ew jî ji bîr nekin kerema xwe re. Ew gotin. Lê ez ê kilama Beraza bibêjim tevî bendekî mala Şêxa Delal bibêjim. Tamam. Bendekî jî Lê ew kesê ke û kilamê xwestine ez jî diyarê wan dikim û destê wan sax bin her hebin. Sax. Kilama Cîhan Baydoz kilama Sincarê Talo xastiye belê. Îja em ê niha Seyda çi xastiye em ê Seyda guhedar kin bira Seyda jî binivîse ku kîjan kilamê xastiye. Fermo kerem kir. Heysayî got, Heysayî kilam got. Ewî got demekî ew negihiştiye ew heval. Belê rast e ewî got. Belê belê belê. Le têla digot dîdo beşo xwenge rebenê La rave xwezil bi demê bi sal û me û roja di ewilî Min dî payîz bû malê me zozana dizivirî Ez bûka paş berde bû destê bi hene bû Tîpekî sorê mala û sibê seyd û seyd û beraza Şar bû li gaza Mêrdînê Li çiyayê Serepxanê berê xwe da welatê. Erê can. Le têla rava dike dilezîne, xwe li pêşanê tîpê swara digîne. Le bala xwe daye yek bavê îpegê kekê Feyza bi tevî Eliyê Fetiyê Silê Tevfîq û Silêman Ebdulbaqî Elîcan Ebdulhemî Şêrê bi gulî. Min dî destê xwe bi dizgînê devê xwe kir min kêfa zengê saqa gîzmê. Canê can. Bi dilekî şewa digiriya. Digo apa û xêrî silametê hatî bavê bi kanê. Min dî bavê taşlîmê gotin ya bavê te çavê min û te re here. Agirê kulê bikeve mala kerxa paşa miletê Entabê meletê Meraşê Erzurimê Bolu Diyar Diyarbekirê. Şerekî çêkiribû li Gaza Mêrdînê li çiyayê Serexwana şewitî kesekî destekirî li pêşiyê bû. Min dî bavê devera kerekî ji keresînê xwe dabû li pêşiyê bû. Birîna bavê te deqa pêş eniyê bû. Cenazê wî mabû nav her çar malê Qeregêçiyê bû. Li ber sir û seqem û serma û dişiliyê bû. Îsqameta wî rakiribû dabû şerê Qamîştiyê bû. Çipa qeyd û tabû koçarê mala Usivê Seydo. Ew ê îro derxistibû ji nava qeyd û tabû koçarê Tirkiye bû li Milanoyê li Milanoyê. Ax li Milano li Milano li Milano li Milano li Milanoyê. Wî daye fîrarê mekanê. Saetî xweş. Her bêjî, her bêjî. Belê. Şêkê qurba min bû ez dê şêxem Lanê dewrê şêxem Axema ledê mal Axema ledê mayê Min va were bê herekim gima şewitî Kêro guzara bigirin Were keve serê dêlê Ax lo min qelêşe Ax emanê dê mar Ax emanê dê mayê Lola kekê ziltî tu himberê dengbêjê Serhedî dêwar da sekiniye Yekî bikir fena şalûl û bilbila dixwîne Ji te û cemata te re çi yê way Lo wer divê ji hevalê bayê waxê Yekê derdê wî derdê me pirtir be Ew ê were rûne li kêleka cemeta hazir Ez ê fena şalûl û bilbila ji sibê heta êvarê jê re bixwînim. Ax têr bibe ji Eman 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 Ax eman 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 ax eman eman Wek tu delalî gidî Wey canê can. Hay hay. Saeta te xweş be. Kekê Seydayê Mele Sedre Sedredîn Güler. Kilama Nîçîrvano xwestibû. Dîza hevalek dinê jî kilama Nîçîrvano xwestibû. Hevalek jî Erê ez ji cimetê re dibêjim. Ez ji bo cimetê tev dibêjim. Hûn ê nava hev de par vekin. Îdî divê ya îdî kîjan heval ewî kilamê xweş bije bire ewî bije. Na na zaten ji dengbêj Hecî Seîd Nîçîrvano xwestine. Ferhat jî gotiye bira kilama sînemê bêje. Kekê Ferhat jî gotiye bira kilama sînemê bi kerema xwe re ji me re bêjin. Belê. Daxwaza Seyday Seydayê me Seydayekî kerema xwe re Seyday Seydayê Mele Sedredîn Seydayek me gelekî bi rûmet û bi qîmet e. Ewî kilama Nîçîrvano xwastiye em guhdar bikin. Dîca Ferhat jî kilama Sînemê xwastiye lê hevalek jî gotiye bira kilama. Sidîqê Bozo bêjin, kilamê Sidîqê Bozo jî bira bêjin. Belê. Belê. Kekê Kekê Zekî Ez kilama Nêçîrvan bibêjim te. Kilama Nêçîrvano. Belê, Hecî Seîd gotiye bira kilama Nêçîrvano bêje. Kî ji we dibêje em ê bêlin ji we re. Ez kilama Nêçîrvano feqet kilamkî giran e. Hûn li hev Belkî em li temam hev par nexwînin. vekin. Em ê dewrî hev bikin ji bo xatirê Seydayê Mele Sedredîn, Sedredîn Güleyyüz. Belê, Hecî Seîd xwastine bira Hecî Seîd jî malekî kilama Nîçîr Belê, Hecî Seîd jî bira kilamekî malekî ji kilama Nîçîrvano bêje. Dengbêjê me kurê kilama Nîçîrvano bêje. Mamosta Zahir jî wisa gotiye, Şakir Herar gotiye daxwaza wan. Canê can. Canê can Hecî. Necatekî tacê rişê ke mavê tê merezê li bozekî çilî çaçanî suarî sibê bi karê xezala gerî xwe da evî hemberî. Can. Delolonê çimana ki dunyê cilwa li semile xunê nasê bigere. Li gerdena min a sare zengmezekê çavê min reş û meleke porê min kete nava min qedîle çebilê min dirêje 33 guyê şeva bil sena mila min vegirtîne semed xatirê wan çavê reş miriyê bilek jê va dema bavê min keşkê da hevra ketine dawî û dozê 120 çar serî weqey segvano şimonê çirvano li dunya eserê min kara xezalê bigorî emrê malo lam qurbano. Wey can, wey her Xezalê golo lo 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 nêçirvano lo lawika Şemo gazî kir got xezalê min şemo me şemo dînim xwedanê hefsim yê li ser kodê min xwedanê dozik eylê xwe serî tewlê me zalimê dûrî me re dunyayê motac rehma xweda me ez ne motacî nêçirê xezalê eserê çiyê me Canê can Hecî. Xezalê goşima nêçîrvanê ma dibîne tu biharê malê me danîne li zozanê corî me bilika Dohlawka em dibazekî çilî çarçanî suarî cotita jê reşê Kema vê tê merezê kete dişobê karê xezalet kir ew sibêra xwe daye ser û serê van xelekayê. Can Hecî Bedîr. Cîvanê tu li ber mala xwe bî xortekî terî canî ber miraz ez ê tu nifirê li te nakim. Nifira min te we belkî berfek rade tê we bikeve şeş mah ji erdê ranebe. Tu belkî hefsimiyê li ser kodê donzdek heylê xwe serê tewlê. Li darê barê re bi hasilî lewê malo mala elmê edu çêleka mexey. Sekvano şimonê cîvano. Li dunyayê serê min gor emrê malo lam qurbano. Canê can. Xezalê goşima nêçîrvana simizê navê te li zadûyê te şale çina. Şage wezûy. Lo lo la goşime navê te nizanim xwe dikin bê te şale çina şage wezo. Heymana te mîrato te cotekî tacê reşê kema bê te merezê tu ketî di şopê karê xezalat gerê xwarê nizanim çima xwe bile zû. Heymana te mîrat weke tu nêçîvanî similê xwe nê rasê vegere gezenan raso razê mêzeke çavê me reş û meleke porê min kece nava min qedîle çepilê dirêje. Xwedê ji kesî re xerab neyne ne malê dunyayê tu ne la malê dunyayê me tehne veke tu nêçîrvanî. Nêçîra te kare xezala elo elo ela yek jê wezû qey delolo şemo nêçîrvano li dunyayê serê me kare xezalê bigore emrê elo ela elo qurbano Her hebî Hecî. Her bêjî, her bêjî. Hahî hahî. Hecî dengbêj kesê jî saf selamê wî ji cimeta we şebe cimeta we dengbêja re re heye. Dengbêj kesê. Selama me ji jê re heye. Aleyküm selam. Silav û rêzê me ji bo temamî kesê ku me temaşe dikin. Taybetî gelek hevalê ez dengbêjê ez jê hez dikim hene li ser bernameyê. Dibe ku em navê wan yeko yeko nevêje. Silav û rêzê me ji bo teva. Di serî de kekê Minûr, Minûr Ayaz dengbêj. Minûr Ayaz ez gelek jê hez dikim. Silav û rêzê min ji vir heta Stenbolê ji bo wî kesê din. Belê hevalê Ersîn Akdağ dibare sêbare nivîsiye gotiye bira Hecî Seîd bira kilama tovê vêje tovê ewî çend cara nivîsiye ew jî daxwaza wî ye belê. Kilama tobe darim erê a rehmetiya pê Tovê wisa nivîsiye belê ez jî belê. Hecî Seîd xastiye belê. Can. Te piçûkê te nezanê te bilmezê te xweşikê te rindikê gelo a te bedewê Ez nizanim tu qazî tu ordegê go gerçinê birxê ya tu kewê Xwedê dizane şevê nivî şeva wezê serê xwe didim ser cî û bejê Şeva beşna bilind ez dikim nakim çavê min niza çima nagire xewê Lêlê hewê min go beşna te zirav ji ta Rihana êw êlê berberekaya Gelo min go xelketir tatîra mal û melanê dinê dinya ligê Ez ê seba xatirê çavê belek bejna zirav Ez di xwe re ketime rava û gelo va dîrekaya Wele bejna te di xwe re hişînime gelo li çûlê li me çûlê li sînê li sînê dê lo li ber belekaya Ez ê dikim re bi destê hewa xwe bigirim birevînim bavêjim nava eşîrê Kurdistanê. Eger sitarî li min wete kiribû ji xwe kiribû weta nekiribû ez ê bi destê hewa xwe bigirim birevînim bavêjim etegê Bîngolê nava qolê xiromeka way. Lê lê hewê lê lê hewê tu xweşikî tu rindikî ewî tu bedewê Ez nizanim tu qazî tu ordegî goyerçinî ya tu kewê Xwedê zanin sema beşta bilind ez ê serê xwe didim ser baliyê Şevê nivî şeva dikim nakim niza çima çavê min agir xewê. Saetî xweş. Lêlê hewê hila dirabe bejna te dirabe ji tayê rixanê nawele ji şikê wê evê xaş xaşa we heşîr dike îro dîsa gundê bîra we gelo li me we reka weşa we Wela mal xirabe ez ê xira xelbiyim aşiqê malû Melalê dinya li gêre benê xwedê bûme aşiqê beşnadira Gelo ew biryan û qaşaya Ez ê dikim rabim bi destê hewa xwe bigirim birevînim Bavê nava eşîrê Kurdistanê Eger sitarî li min û te kiribû, ji xwe kiribû weta nekiribû, ez ê bi destê hewa xwe bigirim birevînim bavêjim tengê Bîngolê nava qolê Qizilbaşa Belê saeta we xweş be, saeta we xweş be, cemaeta we. Mamosta Cemalê Xinzor, Mamosta Cemalê Xinzor. Belê. Belê daxwazê xwe ji bîr nekin. Mamosta Cemalê Xinzor jî ew jî nivîskarek me ye. Hevalê me tev bi rûmetin lê belê mamosta mirovekî pir qîmet bi rûmet e. Ew jî kilama ez nexweş im birîna min birîna neksê ye. Ewî kilamê xastiye kîjan heval zane bira ewî kerema xwe re bêje em ê pê kêfxweş bîn. Minûr jî gotiye bira hevalê Reşad kilama keçika xwe tî bije kilama mamosta Zahar. De belê ez dihêlim ji we re cimetê kerem kin. Selam û hurmetê min ji vira hetanî Fransayê ji Salim re heye, ji Ersîn re heye, ji temamî milet re heye. Ersîn selamê xwe cimetê teva re gotiye. Belê. Aleykum selam. Ya kelama kelama tobe ez ê ji wan re bibêjim niha kelamê apê Reso giştik sert e. Kerem ke. Oy le Muhammed İlâhi Hamze Hâde Hakâ Ji Mûsilê da geriya Bexdayê Ez ê pa geriyam li dinyayê Ne dîlberê min ê ji te rindtir nedî kesek nedî ez rindir li dinyayê Ne dilime çende zerave ecim ve ecim şima Ne zalime sohbedar edesetime Ne dilberam serxani berwer tevda Sura sibe bay acemle derkesçe uçe bizge dilberam devda Canê can, canê can. Ne zalime sohbedar deste Canê can hecî. Ne dilbere ila dilbera mel havle ezma mel sözere من و dilbera xweşer girgewe xezeme mem xezere Dilber verade vervade ve Ez dil etten zalim dil emedi sal ser suazu kavlu karare bere Ne zalime sohbedar edesteteme Saeta te xweş be hecî. Dengê te sax be lê Aydin Ozan jî kilama Mele Mistefa xwastiye. Belê. Dinyayê. Kilam gelek hene mamoste. Ka em Ez ê daxwazê bêjim. hevala Belê belê hevalê Reşat ez hewcîbûn dibînim ku ez bêjim lê e, çi li wê derê derfetê we hene hûn dikarin gora wî xwe ew bînin bikar bînin. yek yek bend yek bend bila e, mamoste Belê. bêjin ji ber ku bila wiha bigere. Yani kilam Belê. dirêj gava serê heta dawî were gotin gelek wextê girtin. Ji ber Belê. weqasî bira e, bira heval e, mamostê me yê bira hazir. Ra yek bend yek bend kilama bêje bira kilam bige. Belê belê. Bi rastî hevalê Reşat. Bi rastî hevalê ku hinekî kêm gotine bira ew jî bêjin. Em dixwazin hemû wekî hev bin. Lê kêmasiyê min jî hebe bira biborînin. Min cimetê win tev jî pisporê vî karê ne. Win ji min çêtir zanin. Win ê di wir de nava hev de par vekin. Em çiqa jî li ser rêya rûpela medya civakî jî em hevdi bidin fêhmkirinê ama rewşa bawe hûn daha çêtir zanin. Hinekî alîkarî bendekî du benda mamoste dengbêj Nureddîn kilamekî bêje piştî wî bila Hozan Farûx kilame kilamekî bêje. Kilama Mele Mistefa jî xwestine belê kerem ke. Belê kerem ke apê Nureddîn. Fermo. Kerem ke kekê Nureddîn. Canê can. Kerem ke kekê Farûq her bêjî her bêjî. Bi rastî ew hunermend ez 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 deroniya hunermenda jî baş fêm dikim. Ew ji bo wî sebra we, temla we, civata we ez gelekî spas dikim. Kerem ke. Belê em jî spas dikim. Silav û rêzê xwe ji re şin. Sağ olun. Hevalê me tembûrê dixe navê wî çi ye hevalê Farûq? Navê wî jî Ethem e. Ethem ser çavê min, ser serê min. Destê tibiyê te sax be keke Ethem. Belê spas spas ji bo te. Li ser qilaviyê kî heye heval Farûq? Li ser orqê qilaviye tu bi xwe lê dî. Belê ez bi xwe lê didim. Her bêjî. Ya, ya. Wey, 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 wey. Bijî, bijî. Evdal dibe qulinga bihare di ser me da me qêrîne. Divê per û baske qulingê mij kesîne. Çavê Evdalê Zeynê korerîna Kesekî xwedanê xwe xwastine destê Evdal bigre bane ser wicaxa Şêx Baya dîne. Belkî dagî bixwaze ji xale qelemê rebê jorin. Xwedê çavê Evdalê Zeynê saxê pir û baskê qulingê min çêbîne wayê li min. Li min waye li min wax Hemola min xayine bi bavê te re çi bikim nayê rayê. Ca, ca. Bijî, bijî. Evdal dibe temala dile bavê te wa be binaze. Wey. Bavê te kar bi ber koç û keriya li gire gaz be gaze. Canê can. Kesekî xweda ne xêrxwastine destê evdal bigire bavê ser ziyareta Hecî Elî. Şêx Şeref şehîdê mixa komê berdirê Şêx Nazê li min wayê li min wayê li min wayê li min li min Te mala min xayîne bi bavê te re çi bikim nayê rayê wayê. Canê can. Canê can. Evdal dibe te mala bi rek û qiz û bûkê cemal dîna. Cere wa min av û meşav û kaniyê. Bûkeke esil pîs di nav de hebû di kenya diga. Eva kane kare peritê kiye. Keçikeke esilzade di nav de hebû. Ka qîzê dikar bibî di nazdakî ma Evdalê Zeynê. Bavê te ma Sarê Guherçînê dengbêjê Sirmelî Mehmet Paşa. La kar bê ketî feqîriyê. Kesekê xwedanê xwerxwastinê destê Evdal bir bavê li serê kavê kanyê wayê li min li min wayê li min li min Demola bile xayine bi bavê te re çi bikim nayê rayê. Her hevî, her hevî kekî. Hevalno, hevalno Yahya Doğan gotiye kilama Esedê Xilis. Ewî xastiye. Ayhan Koçî gotiye kilama Bavê Fexiya. Ewî ez bawerim gotin hevalan. Kilama Bavê Fexiya hat gotin. Hate gotinê, belê. Belê ev ê dinê jî bila a Mele Mistefa ew jî apê Fexredîn ew ê bêjî înşallah. Kerem ke, kerem ke. Kerem ke em wextê xwe bira hevalê me moderator jî bira me biborînin. Hinek wextê me jî deqîqayî derbas be lê cemaet îro gelekî germ e. Hevalê me yê berpirsiyarê, hevalê me yê ku li ser Dengbêj TV'yê me hinekî sînorê xwe me derbas kir lê cemaeta me berfire ye, dengbêjê me bi kilamekî didi germ nabe. Hele ciyekî wekî Mûşê qe germ nabe. Pişta wî gele rind germ be, rind bi kilama jî were vekirinê. Belê. Rast e. Belê di rojek de meriv nikare rastî jî tê de Ne mimkün e. Belê. bi cî bike. Kêmasiyê me jî çê bîye muhakkak kêmasiyê me va çê dibe lê borîna xwe em wan hata dixwazin. Rica dikim. Ez jî ava kilamekî bendekî bêjim bila Ayhan hevalê dîza nivîsiye belê tu jî bêje belê Ayhan dîza gotiye mamosta Silhedîn bila kilama çi dibê bavê feqiya qurbana te me wela serî da tê dibare ewî ew ka me guhdar kî dibare guhdar kî ewî kilamê bibînî. Belê. Belê hevalê ku negotibe li wê derê kêm hebin bire ew jî bêjin em wana bêpar nehêlin. Erê. Reşat Reşat jî îdî biya moderator ortaxî em ew dikin mala wî hezar car ava Ali boy Mala te jî ava, mala te jî ava. Bila ez bendekî kilama. Evdal û Şêx Silê bêjim ra zêde nere. Belê, belê. Were lo yema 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 Evdal digotî Şêx Silê dîdeme xweş dîdeme Çemê dîdemê di ber me da dikişe gur gure jê de leme leme Xwedê zane li Tirkiyeyê min sê heb welayet li du xwe hiştî. Ji bona Şêx Silê ez hatim welatê Eceme loyema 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 ez evdalê. Canê can, canê can. Şêx Silê digotî evdal dîdeme xweş dîdeme Çemê dîdemê ber me da dikişe gure gure jê de leme leme Ez ê heme Şêx Silê me Ez ê dengbêjê tarxana qeleniyê me. Ez ê kela deştê mijar û behrê me. Xwedê zane gelî cemaetê hûn şade bin. Ez ê îro qesasê serê Evdalê Zeynê Melayê me. Canê can, canê can. Gelek dirêje eva 10 11 bende min ava bi kurtasî du bend got min nexwest Belê. zêde dirêj kim bila Belê. hevalê din ez wexta hevala Belê Reşad can, e, wextê me e, destûr dane hevalê me Rêveberiya Dengbêj TV deng destûr dane divê bê sînor e, divê hûn dikarin berdewam bikin. Lê belê daxwaza ne Emîn Emîn Kaya Emîn Kaya ew jî hevalek me yê xebatkarê me yê Dengbêj TV ye. Kilama Bekir Begê Mehmed Axa xastiye. Dîza jî yê hevalekî dinê gotiye Biyanî Berzan. Silav rêz kilama kewê xastiye. Belê. Ew jî bîra we de bira bibêjin. Yanî ez naxwazim dibare kim, win ar di bîra xwe de bihêlin, win dikarin bînin ser ziman. Kerem kin. Kerem. Canê, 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 canê. Her bêjin. Wey. Ez ê îra bi xwe va ba çav biriye bere beşna zira dê bê biriye. Min dî kewa min anî gozer kewa da pêşiya kîjar û bûka qaz werdeka revê kewar û beta li ser min a berjêr wariye. Wey, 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 wey. Zerî mala bavê te xirab be. Em hevra rûniştin sera wê cemidî navê şiyê kona da. Me dewranekî me ra derbas dikirin. Henekê bar û li pêrarî kewa me Wey, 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 kewa me kewa me were kewa me kewa me kewa me kewa me kewa me wele nave bire nave ew sebra me bête naha ku nave Canê can, canê can. Ay, ay. Belê hevalê Aydin bîr nekin kilama Mele Mistefayê bigota. Ew dibêje. Heh. Kekê. Kerem. Ez çewkewî ez bimişim. Belê. Wey canê can. Wey. Canê can. Belê belê ka kerem ke deqekî bisekine kekê Ferxedîn kekê Ferxedîn. Mikrofonê daneyne lê heval tiştekî gotine gotine bira kilama dayika xwe bêje. Dengbêj Hekme jî gotiye bira kilama rebenim. Herd kilam jî ji te xwestine. Ema herekî malekî vê jî gelekî em ê pê kêfxweş. Herekî malek piçûk. Ji kilamek ez bawerim dayika te kilama dayika te ye. Hevalê Ferxedîn. Kilamek jî ez rebenim ya Şakirê Nemir. Ema kilamê tev nebêjî jî bira biborînin heval kilam dirêj in. Gelekî heval jî di rêzê de dengbêjê me jî. Hevalê hêja ez ê av kutekî bibêjim heval di deklemê de ye. Belê belê belê. Ez jî wisa dibêjim zaten. Bira heval biborînin. Hema ez av kutekî bibêjim. Erê erê hema malekî. Rebenê. Mayl welat dexiriya bi derê Sibeye helo gazî girî têlo birebenî Enar habi şere gal me sê û kale gal me qewmî li cemê xezaliyê li ser pira batmanê li gura zeyda bi kendalê Enar habi dema bavê salî di muhle daye rê Soxwerî bi soza qesemî heya logirê ne kusinê bera gerimalê Dengê tu biga li ser serî egidê mala wanê Min re bera xwedê da kal kal mal mal Enar havi gezeyê xwe darê xêra tu xebera min şînî ba bavê Silhedî birayê dil şewitî Bi tirkî nizare bi kurmancî nivîsay xanî kal Aha girê ji kurve bikeve mala Lay xayîn û hebê nexta derbekî dest berdare nebeşi bidara bavê Salim bêvale û sinê Li ez ejîra la mêhnevanê kesekî xwe dane xêratinê borta safiliya xwe min şevojeka. Çima îro nesekine li hewarê xwe hevala bavê bi rebera xwe de rizargî û berfalê. Hey canê can. Ez rebenê. Ah, hî ha hî. Saetê xweş. Her bêjî, her bêjî. Te kilama diya xwe nego ama. Diya xwe yê rehmetî. Ew jî bira Hecî Bedrî bibêje. Ev bira bêje dor were te pa yanî hevalek din wî Hecî jî dikane bêje belê belê. Kilama Qolî Baba jî bira hevalekî me yê dinê bêje dengbêjek me yê dinê ewî jî amade bikin ji Kanadayê xwastine hevalekî. Ewî ez û kekî Silhedîn em awha li hev ve bigerîn. An jî bira Baş e. her du mamoste Ewî pişt ra. hûn li hev par bikin li wê derê belê. Tamam ser çavan. Bingol dişewite şerefdin sertacı Lo hemû ciyane Sebeb û minê bala xwe dayê birekî konê Em koçera xwe êlo kutare Wele min doza xweşê cî û mekanê me cewrare Sebeb û minê bala xwe dayê navik hatibû Mala bavê min keçikê bû mêvane Ji min hevdara Xwedê xwestibû cotekî Ramîsan nelabû delalê dilê xwe rabû cemalê xeyîdî Di dilê min de dibû kulekî pir giran Bi dîkî dûkûkî êlê ji min re bû keçê Çima bi tena me bi cûrî xeberdar e Min ê bigot bila Xwedê li beyta malê we bikeve We qet derdê dila li xwe nediye Wele derdê min pir e birînê min giran e Wele heylo li me heylo li me Ax heylo li me nagirî Canê can. Lala kura bigo şerefî bişewite li qarşiyê bê bîngolê Ez ê diçûme xinûsa şewitiyê gelo li qalê axirgolê Wele min so xwarî di lawikê xwe pêş der Ez ê bi kesî re dernakevim dozana ela çemçolê Ez ê ji te re son bixwim bi sonda qesemê bi navê Quranê. te bidîne vî malê. Ez ê teka çavê reş û belek nakim. Heyanî navê min û lawikê min hema dernekeve. Nefete li dergê ey ê Stenbolê ey ê ah lo li me ey ah lo bilî ey ê Vay canê canê. Canê can. Zekî kilama Qulî Baba xwastine hûn dikarin li hev vegerin gel. Belê. Kilama Qolî Baba me xwastibû Recayê Aslan jî kilama belê Hecî kilama dinyayê jî eger hûn zanin ew jî bijîn. Recayê Aslan gotiye. Yek jî Murad Ergîn, yek jî Murad Ergîn. Belê. Selama xwe ji te re dişînim. Temamê cemaeta te sêrciyê ber televîzyonê, sêrciyê niha me sêr dikin. Piştrazî be Hecî. Ez apê dan selam dikim destê wî radimîsin. Tême deste. Muhammedê Beylo hem pismamê min e hem zavê min e. Selama xwe pir ji wî re Her bijî. dişînim. Ê kilamekî min xwe çêkirî feqet meqamê ya pê zahir. Êdî min Belê, ê- ecibînê min baxşînê nabaxşînê daha û kêfa wî ez kilama xwe ez ê bêjim. Belê kilama xwe bêje Aa. Hecî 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 kilama xwe bêje lê ez ê daxwazê mile ez ê daxwazê guhdara jî bêjim bira bîra we. Bira divê ez daxwaza bêjim. Kerem ke kerem Ez ke. kilama xwe bêjim. Belê belê. Meva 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 ya meva ya e. Wara be meva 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 ya meva ya e. Sere me bari bro ame ye me baba ya e lo biçu go la go ya mujtema ya e. Lolo koro law go bige belezine xo tevne xare dawa çi bozara ya begine Bozekî saydê hece li navra ya beniqîne tîbareke bilezîne şamê li navila boze bîne Koro gema dîhar bike li demxîne bikîne ber gevre binek taşê Nige xwe birike bê sor be û erta zîne Destê min kejike bigre bavê teke xweş xwe ra ya mevrevîne Li derbas ke vilayet amûşê qeza vilalixê mala kekê Nawo le bavê Cafer kekê xwe dedîne Bîvara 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 ya bîvara ya Serê min barî biro eme min qurbano ya em ê kerem ke biciko way mijdewano Can Hecî can. Lêre day mêvanê gatê mala bayê min gecike mêvaniye Ez ê cê mêvanê xwe bavêm here kodesiya jorê bise malwaniye Ez ê jê vala xizmeta wî bikim, bixebrakim, şebeqê gazî kim, serçavê bişom, bi sorgula wê temîz kim, xawlê nawê temezî ye. Ez ê cotê zirme bika jê re daynim dewsa taştê şînayê ya qewatî ye. Ez ê bêjim bira bira li dewlê wê te helal be, serê cotê zirme bika taxima sîng û birê min serî ye. Bîvara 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 Li serê min gecikê bi guharî kuro emê bi qurbano Komî bara bahar malê me bar kire danî li zozanê joanî li beravê belekiya Germanî roda derê konê mala bavê kovara bûkanî berxwaniya Bi vî zedê zerê baday Amedê heta enîştê elbê toqatî Kedê nava bira berxaya keriyê miya Min dî gazî min kir got kuro lawiko meraq neke destê xwe la destê min dayne bikişe hêja kon germanî biro bi min re bikeve kev û heneko wela xirdiya ya mîvara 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 ya Baba biraş qeza xire ya zê daketim va toy hatim kim ê we berda gere. Helal bise bigijê warna modela sersere dengbeja qerebalxe yeqîn şere Ferxedîna sulhanê her du bira enya xwe da hev dikin nake çima ji zekê dengbêj qe nagere Dola bira siberdê bi dîharê gimgimê va toy digetin bi têbîna wan li va kira Li dî destê her da nawilê roj û pêra mîkrofon dibirin danîn her da digoşe mîkrofon ma ji min re Wey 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 wey. Wey zatî xwe Hecî te çi kir Hecî te çi kir. Dengbêjî ev e Hecî ha dengbêjî ev e. Xwedê ji te razî be her bêjiyê. Kekê Zikî. Kela kela wî Kerem ki Hecî. Kekê Zikî. Kerem ki Kela wî Hecî. pir e. Wala ba hebin. Rika rika Diwana dengbêj destê min kirî dayiye çer. Kekê Diwana dengbêja meriv nikare müdahale bike. Hûn te jî mamostane dengbêjin. Kerem. Kerem ki. Kekê Zikî. Belê Hecî kerem ke. Kekê Zikî gundkî kêleka gundê me hebû. Kerem ke. Ya layê wî Qur'anê dixwîne. Belê. Dibê layê min ew çi yê tu dixwînî? Dibê wele bavo Qur'anê ez dixwînim. Dibê wele ew Qur'ana Xwedê ji pêxembera nazil kirî vaye ew Qur'ana nine tu dixwînî. Hema kîjan Qur'anê ez nizanim. Na hûn daxwaziya ji me re dixwazin ha önemli olan em orijinalê kilama bibêjin. Her Em ya bêjî. heneka jortê rakin. Belê. Kilamê Hüseyinê Orginosê hûn dixwazin ji dengbêjê Mûşê bixwazin. Kilamê Apê Reso kî istek dikin ji me bixwazin. Her bêjî. Ew Her yekî bêjî. kilama sînemê xwestî bû yekî kilama Erê. sînemê xwestî. Belê rast e li vê derê mamosta Siracedîn Aslan jî me guhdar dike li Aydînê. Ew jî dengbêjekî qere yazdiye. Silavê wî Tamam, ji we heye. Ez ê ser navê wî silavê wî bêjim. Kilama sînemê bêjin. Kerem ke. Sinem hayran dünya Xwedê daye. Çi qas xine serê wan leva kokê wan navecirgene. Herkê li jêrê were serê canik û camêra li jor yazim qederê xwe dane sîneye. Wey can. Sinem hayran îroya ji bonaya dilhebîne min bacara min kê mehela ku salê carê lê dibi bahaca. Canê can. Balê xiner pelê binevşe wergerîne ser koka dar sînem gazin û loma ji min dikin. Ez ê bona sînema xwe delal dikavlê miskêla mîna maşê av li ser bi min çi qax bikin bo piçek hove sîneye min e sîneye. Wey. Sînem heyran îraya ji bona Tedhebîne me bacara mîkşe mehela cehya hêwû cim li navê Gelî gundîna gazin û loma ji min nekine gerewa û ez be wez be sînem xem sînema min min dipirse. Îro zêr û zîve sînema min bi ser da zêro zêr sêrxildane. Zêr û zîve sînem gerdeliga sînema min îro xwe berdam û ser xwe name. Sînem heyran dikavile gundada zê ji bona sînema xwe delal mîna mesê dibinê behrana digey ba xwe gava sale sîneye. Canê can. Sînem heyran îran ji bonaya derhebîne me bacara mikşêw. Sal dozde me heye ji wan dozde me hat hez dikim ji du roje erefateye. نسب وزيرا در حجرا بگارا در باز نبود مبارا خدای مرا گفت فرق ما دمیرات بسینم در حاله من خوش پر به حاله. Ez ê çûbûm li kêleka sînema xwe dela rûniştim min bala xwe daye çavê reş û biriyê binê kekê ey wax li min ye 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 ber wefatê Sînem heyran îraya ji bonaya Te dihebîne me bacara mîşe mehla go 26 e ye Ez ê îro di derê huzra fekara derbas dibûm min bala xwe dayê feqî çê dikin kek û firce go feqî ma demîra be. Sînem bed hale pir nexweş ez ê rabim xwe bavê berbersê mişkar û mara bibim de û xwedê ketime. Hûn ê di qebra reş û tarî de xirab nekin bejna sînema min a delal çavê velek hey wax li me ye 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 elo birye nexşe. Canê can. Sînem heyrayan îraya tu şexê min ez mirûdê te me tu belay min e nuqtayê te me meha remezanê ku te herî fitra serê te me Ez ê îro xel bi şevê rojê kece heyra mal û temele dinya li kêşbana sînema xwe delal di kawlê miskê de nexweşim hey wax li me ye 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 elo şev bizime way way way. Canê can, canê can Hecî saeta te xweş be. Hecî biborîne cara daxwaz hene ez dinivîsim ez pê re nagînim kêmasîk jî hebe biborîne. Belê Hecî Seydayê Mele Sedredîn gotiye kilama Nûrî Paşa eger bikarbin bêjin em ê gelekî pê kêfxweş bin. Ez ê bibêjim, ez ê bibêjim. Erê ew jî bêje. Belê Hecî kilamek dinê jî heye Silêman Axa xwestibû we ez bawerim nego kilama mala Seîdê Nado. Ez ê bibêjim bira sira wer me ez ê bêjim. Kilama Belê. Kekê bikê. Belê. Derî vekirî vê. Kilama A Osman Nûrî ger bixwaze kekê Silhedîn ez û wî bi hev re bendekî ez bêjim yekî ew bêje. Baş e. Kilama dinê jî bira apê Eysayîd bêje. Piştî wî bira hevalê din dest pê bike. Em zêde wextê jî negirin. Em dikarin awha jî çêkin. Kilamekî dihe dengbêjê me li wê derê ku dikarin kilamekî bi hev re herekî malek bêje hê daha xweş dibe. Belê belê em wisa bikin. Wisa bikin kilamî ja hûn kîjan kî kilamê zane wisa em çê bikin daha baş dibe. Ez bawerim kilamek jî mamosta Cemalê Cemal Xinzor xwestibû. Me wî bi nav kiribû ez dinihêrim di nava ewkê xwe de nivîsê xwe de ez bibînim ewî. Ewî jî we neanîbû ziman kilama mamosta Cemal Xinzor. Ewî jî hûn bîne ziman gelek daxwazî Belê daxwazî gelek hene em wext tune ez nexweşim ez nexweşim birîndarim birîna neksê kilama mamosta ewî xastiye gele hûn ewî bêjin gelekî xweş dibe. Kekê kekê ava kelama ez nexweşim birîndarim birîna min li neskê ewî kê xwestî? Ew mamosta Cemal Xinzor ew jî nivîskarekî me ye li ser dengbêjiyê lêkolîn dike Gelekî însanekî qedirnas e. Belê. Niha li dervayê welat disekin ew jî. Belê. Em kilama Osman Nûrî bêjin piştra bira mamosteyê me dewam bikin. Ez naxwazim dibare bikim bira bîra we da be. Belê. Fermo. Lê dayê Ax lê dayê lê dayê lê dayê Tenge zar û sûxwar û dîsa dayê Canê can. Lê lê dayê Rebenê sibeyê dilê min kinê kinê gemî Osman Nûrî Paşa Alîkî wan sor e yek spîne li serê behran tev gemîne li binê gemiyan masîne masiyê rût e bulbulîne çîp û çîplaxê rût û bi tazîne îsal çend saleka dilî û bibirçîne rewşê dehlan deviyan gulîlkê qaziyê disipîne Rewşê zozana ji biharê hetanê payîzê belekê berfê lê bimîne rewşê malan e qîz û xort in. Rewşê Xîzanê reşkezînê rewşê xortanê tuncikê temelînê rewşê kalanê rîdarî zerê gopalê dizivîne rewşê pîranê post û bitizbîne rewşê bûkanê qorê zeranê kofîne rewşê jinanê piştê tuşînê teşya mûşînê derd û kulê dinyayê dibêje dirêse ser heramî miskînê mêrada dicivîne rewşê çem û kaniyanê dar û bîne. Rewşê Xwebanê tendiro ajaxîne rewşê odanê xalî û xalî çemenîne pencerê perdelîne sê heb zeriyê min hene ji mala enemir oxlîne xebxebkê wane çartiliya daketine gerdenê wane zirab êlîne pozê wane piçûke pîjîne hetanê xala zer memika rûtû bitazîne Li ser kevirê sînekê rûniştîn ez dikim herim selamekî li van zeriya bikim ez nizanim kîjan selama min hiltîne. Zeriya mezin bi min re qise nake zeriya ortê bi min re kîne zeriya piçûk dosta min re kevin ser serê herdûn çava selama min hiltîne. Hersî kehêlê mala Osman Nûrî ne Eyşo xanim di nav de kehêlekî menşûr e bi kêl û bi kember e bi rext û ruşmeyê bi gemijê bizîne. Ez ê dikim herim ba Osman Nûrî Paşa ez ê bêjim efendî û ez ê bi te kim tu yê bide revê dijorîne esker guneyê ji malê xwe qetîne çavê hemiyal mala di bavê te şaş xwedê di wêrî te berê vê eskerê dayî sefera ser qersê zerî malê me Were malê min malê. Canê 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 dilê min î reş e. Malê min ma xey efendiyo ez bi heya sibey malê min tune negede lawkê min ne li mal e le halê min ne tu hal e tu sîla xwe mixraşa amê de haylo Lo de haylo haylo e be ko ka halê me. Ya. Wey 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 bilê muşê. Axê korî lewayê çav rijayê lê dayê ew. Îro li serê qara denizê ax denizê biyê mij û dûman ji wê de tê sê qara tûne tê kenar bi kenar tê sê gemî li gemî Osman Nûrîne du bayraq li serî xistine yek sor yek kişîne. Zerî hele zemana nemir oxlîne Eyşo Fato Xatûne Davda bi kêl û bi kembere bi rext û bi rişmene çepil dirêje na ev qendîle diranê hûre mir canîne tev girêdana felakayê lê mala Îbrahîm Paşayê mirîne di gavê dila diha diçû ba Osman Nûrî Paşa digo Osman Nûrî Paşa ez da ev te girtiya bi Xwedê kî ew. Îro esker di malê xwe de temamê bê hîvî ne teskerê wan tijî ke berê wan bide male tu dike bike gava nake destê lawikê min e na ev derkeve tu derdikeve derbikeve gava tu dernakeve sibê ba çaxa ba ê şerq û ba ê xerb û ba ê ceng û çep û rast lê dixin tereddûd a dil zevir e. Tu li ber derê xwe bimînî 360 qet sêc qevdê xençerê qevdikê wan zerê zerê malê me hûy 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 were malê me. Wey wey. Efendiyoy malê min çi malê halê min tunî gede lawkê min nene malê nexweşê nava cî û nivînê pir bê hal em tu rabin rayşta em ê sîla xwe bixin sîla rehmê wekî halê me wîne Wey canê canê. Saeta te xweş be, dilê te sax be. Belê. Bila Hozan Faruk. Kilama Filîtê Quto jî heye ji bîr nekin. Hozanê me bira xwe em car cara bi kelamê dengbêjî dibêje bira ew jî bi têl û tembûrê xwe bira ji me re Belê. bêje. Piştî wî bira kekê apê Zekî bira dest pê bike kam bêje. Fermo. Ev ev daxwazê me gotiye ev daxwazê me xastiye hozanê me eger zane Farûk bira wana jî bîne ziman gelek pê kêf. Biborîne deng nehatine hevalê Zilkî. Fermo. Ev tiştekî got deng nehatine. Min got ev ev kilamê min navê wana got daxwaz kirine eger tu ji wan kilama dizanî ji wan kilama ji bo yê hevala diyar bikî em ê gelekî pê kêfxweş bin. Bawer bikî ez zêde min got ez ne dengbêjim bi têl û tembûrê nêbije zêde pêş de nikarim biçim. Silava hurmetê xwe ji dengbêjim mamoste re dikim. Ez dixwazim ji bo girtî heps zindanê ez yekî bînim ziman. Her bêjî. Belê em wî diyarî bikin. Zindan me, zindan me, zindan me, zindan me. Hawar gundo ez me Wez be keso be xwed me Qedera xwedê wez razî me Wele wez dayakim kenyanê Lawkê min maya li zindanê Xwedê wez dakim kenyanê Lawkê min maya li zindanê Her şev dikim bi geryanê Ez çikim navê mala bavê bi çemsana welatê xerîbiyê Tayê nehate berdanê Zindanê me wez hewsî me Qedera Xwedê wez razî me Heta samir nava rumeta vê dinyayê Sakê hekimê welatê dayê Tirkiyê Zindanê me bo min bêjê Rojê zindaya nidirêjê Zindanê me bo min bêjê Rojê zindaya nidirêjê Wez derdê xwe. Bêjim Tu Xwedê belkî wez birim Ziyareta min bibe na welatê min day min bêşirê Zindanî me wez hesî me wez bêkeso bêxwedî me Qedera Xwedê wez razî me. Her bêjî, her bêjî. Kekê Farûq, Kekê Farûq, Kekê Farûq. Belê, belê Kerem te Kekê Farûq, eger hevala dibare gotibû lê hemû malekî, malekî heval saf israra wî heye. Ayhan Qoç goya we ji min re kilama bavê Fexriya nego. Hema piçkekî eger tu zanî li wê derê hema qe konsantra xwe xira neke. Ez piçkek min hinekî me biborîne Piçkekî. Erê erê piçkekî repertuvara xwe veke binêre bi tembûrê hema bi tembûrê a piçkekî Siracedîn Aslan kekekî ma Hecî Seîd kilama Geliyê Zîlan got belê got belê got mamosta got. Hesen gotiye, dîza Hesen gotiye çiya bilind e te nabînim. Ya Qolî Baba jî wê Reşat bêje, wê Reşat bêje. Bilîtê xwe to me lê wextê me wextê me wextê me 25 deqe falan ma wextê me ku bername 4 saet çê bibe tê girtinê hevala Reşat jî baş zane. 20 deqe me ma ya ew 20 deqe em rind bişopînin. Tamam, tamam kekê Zülküf. Tamam dibe tê girtinê. Belê bira kekê bira birayê Faruk bêje. Mal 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 kilamê tev nebêje. Malekî malekî tenê malekî bêje bira. Ji bo hevala ji bo daxwaza hevala belê. Dengbêj Ey Said bira bêje. Belê belê. Na na bira malekî bêje ja hûn bêje. Yani xwe amade bikin herekî malekî kilam bêje wext teng e. Bela wele min goyro li bê bavê vê xwe derketiye eskeriya taqîbata ew sêrtî la ew sêlayê Ax eman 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 min ter nedî Bavê feko min got doranîkaniyê La dora min e لا ولا مقوبة فخوك يحلو لا زيد سري من وحفتي لا أبغي من من لا مقوبة فخوك يحلو تاريخ وطابري خطاب فرست ربنا لا اشمن لا ربني آخ مان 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 لا مترمدي Saeta te xweş. Ahî ahî. Kilama Mahcirê jî kilama Mahcirê jî bîr nekin lê yekê yekê لا حيا ما جوطا. Sûrî 24 hewsiya Arê reşko da Eva emrê Wezê xêra mala xwediyê xwe derayîna bavê feqoş xapiyê dewletê derketa. Bihata li kêleka mirişta Meryema da heta sibê. Gelî ba dilê navê dilê razî te Evra bigo ata Ceza yo xeye Ceza yo ferman yo ji emrê min çû Wax li min ê min tê ernediyo xeye Gîdî gela bejna bavê vexwe ez rame ez ji da ra ez ringê eva emrê Şêra mala xwedê xwedê ra bira bira tava wê fexweş xapiye dewletê derketa milê xwe milê min xisa me berê xwe bida tegê çiye Çend sala bi fîrarî min serê xwe jê re da serda ra tibingê ceza yo ceza yo ferman yo ji emrê min çû wax li min ê me tê ernediyo Gola biraz hadim günde mira Galimi egera Medî sulhanî telefon vekir Erzurumê Qere yaziyê cotê dengbêja geto alî bira Wey wey. Rabbi alemê mikrofon ji destê sulhanî negirta Cêva da heta sibê vî mêrikî tê bistira mala minê Wey her hebî hecî. Spas hecî. Spas. Her hebî hecî. Her hebî hecî. Belê belê kilam Kelama hediye hediye. Mala te hezar car ava her bêjî kerem ke. Can Saycan. Belê belê deqekî deqekî müsaade bikin hevalno mamostayê min ê ezîz û pîroz hevalekî daxwazek aniye gotiye ev çanda dengbêjiyê çand hunera dengbêjiyê gotiye yani kültüra me ye ewka me ye gotiye dawiyê da dawiyê da bira ew dengbêjê me mamostayê me tev destê hev bigirin bi dîlanekî xweş dawiyê bînin yek di du bêje li hev bizverînin xilas bikin ev jî daxwaziyek e yek jî kilama mahcirê xwastine hûn ji vî tiştê re çi dibêjin ji vî ewkê re nizanim yani ew jî wisa hestê xwe aniye ziman. Yani gotiye bira Kilamê daweta berê kilamê berê bira bêjin mamostê me bêjin li hev vegerînin. Her yeka Kilamekî wisa bêjin yek jî Qolî Baba ya mahcirê. Em eva hersêka pey hev bêjin em ê biqedînin. Wextê me Kelama Polî Baba bize em ê çekukê ez te re bibêjim. Lewra belê bêje Polî Baba tedî li Gimgimê ye lê me ewî kilamê jî nego. Gele were gotinê. Eman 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 Her bêjî, her bêjî. Lorêwiya me vayra rêda nere nelo İdva bile çay koli baba ev daru bile ew hugize azeb sere xule ew de û bavê û şandine pincarê baharê çima hac û pêl û emelê wete Wê hûre carê te û derbas dibe fena fekê mala şeyda ew ê îranê dîşarê û dirba ew lo dize ew rîne ew eman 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 ew eskewa ew deme Canê can, her bêjî. Gerçekten lolo hakikate ve tedemere mina lo deve tina. Guru cennetlere mina kar kuze lo sere zina. قسم بكم من ناري خذ تجمع على بابي خرناخم كريم لو تسرقنا Wey. والأزواج عازب وندعو المقشت وضابي تزيد يا سبك شد وبميضة حتى سبيل ديوان طاخ ما سيكو Keşke arabaya da koli baba ev beke sene ev koli baba çere bereki berhe ev yek be ev sene ev لو فيك ولا باري هيك راس ببي انا زات عزبي ويوم جنة امان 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 اسكما Vekil bak de koli baba ewe mutane ewe من با خدای برکی میده چه ewe. Îde çawa Xwedê da Hûnê şerme danê Heta we xweş, dengê we sax be, her hebin. Hey hey. Selamu aleyküm. Kekê Zülkü. Belê, belê. Ez bawerim wexta me xilas bû ne? Teknîk dîretorê me divê 15 deqê te maye. Hevalê Ferzan Berîtan dibêje rast e. Spas dikim ji bo agahiya wî. Lê belê, lê belê, lê belê. Misade bikin, misade bikin. Belê. Canê can. Heta we xweş be her bêjî. Xelas bû. Em dibêjin selama Wextê me wextê me nema. Destûr bidin, destûr bidin. Wextê me nema ez lêborandina xwe ji we re dixwazim. Lê belê mixabin Rûtûk avqa heq daye me. Hevalê. Hevalê Reşad, hevalê Reşad. Hevalê Reşad hema ji em ê dawiyê te bigirin. Bira ji mamosta Silhedîn hema silavekî bide guhdarê me em hîdî hîdî em ê xatirê xwe bixwazin. Ez jî ez ê spasiya xwe dawiyê de bînin em bidin girtinê wext teng e. Xatirê xwe bixwazin ji bo belê. İşev rastî jî yanî Bira kerem. Em hevalê Silhedîn guhdar kin kerem ke. Ji bo dengbêj çi yî bo guhdarê me çi dibêjî? Ji bo dengbêjî hema godara ez bo godara dibêjim biranê êk temaşe kirinin û lê godar kirinin destê wan sax bin dengê wan her bin dinyayê bin Kes bila dengbêja bêxwedî ber nede. Her belê belê ew wextanê evî saeta hanê jî kesê lê godar dikin û hunermendê fela we her demê her wextê em dixwaze li benda dengbêja bin û li hemberê pêşiya dengbêja bin û biranê dengbêja bêxwedî ber nedin, bira xurt bibin, bira dengbêj wenda nebin. Ez sade viyal dibê selam û hurmet û rêz û ji bona her kesî û temaşe dike. Ez apê Zahar cardinê selam dikim temamê dengbêja û nabe ez navê gişta bibêjim. Ez selam û hurmet û rêzê xwe ji bona gişta pêşkêş dikim. Apê Zekî ez destê wî radimîsim. Hecî Seîd çavê wî paçî dikim ji Qere Yaziyê Ji wir heta vê dera ser çavê min ser serê min re hatiye cimeta me gundê min. Apê Zekî gelek siran li ser me hîkî pêş de birin lê meriv girêdayê mala xwe ye. Tu bawer bike destê paçî dikim ez dibê heqê wî ye û qe gotin tune ye. Dengbêj Surhedî dengê wî hîkî bilind. Dengê we sax be. Ser çavê min. Esselamu aleyküm birayê Zekî. Ey selamekî ji te re bişînim. Ji cemaeta te re ey selamekî bişînim. Tu jî temamî sêrciya cemaeta xwe selam ke. Tegra destê apê Zahir radimîsin. Mihemedê Beyro pir pir selam dikim. Û kurapê min e him zavê min e. Ez pir jî jê hez dikim. Û temamî dengbêjê Kurdistanê re selam anî. Çi hazir jî tevî selam dikim. Selhedîn divê dengê min hevkî qibe yê yalnız Selhedîn dengbêjê dengê xwe yê bi dengê xwe dil heye heqaret lê nibike ez Belê Belê gelek sabi gelek sabi hecî mala da gelek sabi spas spas wext tenge wext tenge gelek sabi Belê Fermo hecî Selamê xwe ji van dengbêja re şandibû ji apê kesê re ji min ne şandibû selama xwe jê re bên destê wî radimîsim. Yalnız ustadê Mûşiya bi ustadê Qereyaziyê nikaribûn ew ji bi me nikar bira xwe xwe re nekin evana we bi xêr bî hûn bibin bi xêr silamet. Ser serê min. Belê. Evalo ez ê bibê xatirê we be em di êvar de vî keda hanê bi hev re derbas dikin. Ew kesê bi me re vî hevaltiya hanê derbas kir, vî tengasiya hanê da kirinê Ez ji wan temama ra silav û hurmet dibêjim. Ser çavê min, ser serê min. Temamê hevalê xwe derva welat kekê kekê Ehmed Birazî me ez çavê wî maç dikim. Kekê Recayî Cumhuriyetê me de neke Hecî me der destê wî maç dikim. Ser serê min. Ser serê min, ser çavê min. Maç dikim. Ez dibêjim silav û hurmet xatir. Belê, belê. Belê, belê. Belê, belê. Belê, belê. Belê sê sê deqê min maye eger ku hema xatirê xwe bixwazim bes e ser serê min ser çavê min biborînin. Zaten serî de me bernama we xêrlî kir ew kesê ku li ber bernameyê niha me sêr dikin selama min ji hemiya re heye û ji te re sipas xwedê emrê te dirêj ke bi xatirê Şe baş şe baş hecî şe baş tê me dest e. Tên çavê te. Ez bin kekê Faruk jî bira ew jî xatirê xwe. Hema selavekî bidin em bigirin sê deqe maye hevalê Reşad. Belê hevalê Zilkêv ez bernate pir kêfxweş bûm me heçê ser TV ekranê em spasiya xwe dişînin silav û rêzana dişînin. Dengê mamosta dengê ozana giştî xweş bin mala ava be bimînin ser xweşiyê bi xatirê. Her bêjî. Serkeftin. Hevalê Reşad kerem ke malek piçûk piçûk hema bêje Wext tune. Klam. Na na na. Na na axaftina dawî. Belê. Ez spas dikim ji te re te em îşev kirin mêvanê Dengbêj TV'yê. Rastî jî dibe jî belkî gelek em însan li vir hebûn, cemaet zêde bû. Belkî kêmasiyê me jî çêbû. Em însan in mixabin kêmasiyê mirova çê dibe car carana. Em lêborîna xwe ji bo wan kêmasiyê xwe dixwazin. Belê. Kesê ku me Spas hevalê temaşe Reşad. kirin, Gelek spas. spas dikin. Mala te ava her hebî silav û rêz. Her bêjî, her bêjî. Îja ez ê biaxivim, ez ji bo yê hatina we hemiya gelekî spas dikim. Tek rica min ji we ew e, gelekî hevalê me li ser Facebookê hevalê me tune nin. Bira ji me re daxwaz bişeynin, Dengbêj TV re ji kesatiya me re bira daxwaz bişeynin. Bibin nêvanê me hemû Dengbêj TV'yê. Bira hevalê Reşa jî detaya we bira detayî ser navê Dengbêj TV bira ji we re veke. Programa wî kengî ye, kî çi kî çê dike, kî çawa dike. Ji bo nêvanê me yê Qereyaziyê, Mûşê, ji vir, ji Edenê, ji Ewropayê heya li wê derê silav rêz dikim. Em dixwazin hûn timî tim bibin nêvanê Dengbêj TV. Hevalê me yê Dengbêj TV yek bi yekî kedê wana zêde ne ji nava çand û hunerê em jî xizmeta we de ne. Ku hûn tune bin em tune ne, em dixwazin em timî bi hev re bin, wextê me teng e, destê me de nîne. Xwezil di saetê dinê jî hebiya me bi hev re berdewam bikira lê wext Bernama çêtir bira dewam bike. Ew li me bigerin, em nikarin li wan bigerin. Bira ew li me bigerin, me bibînin em jî qatilmîşî wan bibin. Telefonê xwe ji me re bişeynin bidine Reşat, telefonê xwe tev bidine Reşat, ez ê telefonê we bigirim, ez ê bi we re bikevime têkiliya. Mala we hezar car ava serkeftin ji bo yê Dengbêj TV, ji bo yê we em xizmeta we de ne, em dixwazin hûn timî tim bibin nêvanê me, em gelekî spasî dikin ji bo yê we hemû nêvana. Wext ewqat teng e, ez nizanim ez ê çi bêjim, xatirê xwe çawa ji we bixwazim, destê me ji we nabe. Bi serî de jî hemû kesê heya direngiya vî şevê ku me guhdar kiriye ji mamostayê me, ji rûspiyê me, ji guhdarvanê me re jî em yek bi yek kêmasiyek me çêbûye jî bira biborînin, me ber çavê me re derbas bûye, me hinek tişt nanîbe ziman jî dibe eva li teknolojiye cara jî em ber çav re derbas dikin. Di serî de jî em ji guhdarê xwe re spas dikin, em ji ji hemû guhdara re spas dikin, ji dengbêjê xwe re spas dikin, em vê serkeftin ya Dengbêj TV be Ya we be, win hebe em hene, win tune bin em tune ne. Ji wî em bi hev re ne, em divê xatirê we saniya em dijmêrin. Şev baş, dilekî germ, rûyekî ken win bibînin xweşiyê de înşallah win em ê layiqê dengbêj dengbêjiyê bin, em ê di xwedî li çanda xwe derên, em ê bi hev re evî çandê heya ji destê me were, heya xûna me de Hebe em ê di xwedî li dengbêjiya xwe çanda xwe derên. Em dibên xatirê we şev baş bibînî xweşiyê de. Ser çava şev baş. Oxira xêrê be roj baş şev. Şev baş ser serê min.